Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV îşev dîsa ez û hevkarê xwe Mamoste Elbaqî Husênî û du heb mêvanê xwe yê hêja em ê bi we re bûyerên dawiyê li Rojhilatê Rojavayê Kurdistanê û herwiha bi giştî li Kurdistanê û Rojhilata Navîn em ê bi hev re binirxînin. Pêşî wek ser Ew kême mijarê me ji bo mijarê me vîdeokî heye ewî vîdeo em ê tev bi hev re temaşe kin û paşê em ê derbazê. Belê bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê hûn te bi hev re bi xêr hatine ser sera ser çave. Em ê bi hev re van mijarên ku êja di vîdeoyê de nîşan kir em ê li ser wana biaxivin. Helbet bi herdu mêvanê me yê hêja rêzdar Selma Silêman ku ji Qamîşloka Rengîn bi me re ye û her wiha birêz Abdullah Îmam ew jî ji Ewropa bi me re ye. Em ji bo herdu mêvanê xwe dibêjin hûn herdu jî bi xêr hatine ser sera ser çava hatine. Wekî hûn jî dizanin bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îro ya jî do sedsala şehadeta Şêx Seîd û 47 hevalê wî şehadeta roja wan e, a sedsaliya wan e. Em dewleta Tirkiye elbet wê demê bi zordarî û zilmekî mezin wana li dar vekir. Ji wê rojê heta niha hê jî ji ber tirsa xwe ku ku zanin ku ew bûyer, bûyera Şêx Seîd bûyerekî netewî Kurdistanê bû, beramber nerazîbûna dewleta Tirkiyê û her wiha piştgirên dewleta Tirkiyê bû ku bibû navenda siyaseta, navenda hişmendiya Kurdistanî. Ji bo wî jî dewleta Tirkiyê ji wê rojê heta niha tirsiyaye, gorê wî, gora wî û ê hevalên wî hê jî ne diyar in. Ji wê ditirsin ku ew gor her tim bibe mîhengekî hişyarbûnê, hişyarbûnekî netewî. Ji bo wê em carekî din wana bi rêz bi bîr tînin û dibêjin hewkê wan, neviyê wan, wana ji bîr nekirine, her di şopa wan de têdikoşin heta ku bigihîjin, heta ku rihê wan şad bikin, berê carekî din rihê wan şad be û em derbazê bernama xwe bin. Selma Xan çû birêz Selma Xan û Abdullah hûn her du jî carek din bi xêr hatine. Em yekser derbazê mijarê xwe dibin û mijara me ewilê helbet hêj du meh berê ku ew konferans çêbû û aliyên Kurdî li hev kirin ku biryar dabûn ku biçin Şamê li Şamê daxwazên Kurdî Kurdistanî ya jî ew ê Kurda bi Şamê re nîqaş bikin, guftûgo bikin. Lê mixabin heta niha hê jî tiştekî berbiçav, tiştekî ku bibe bibe nûçeyekî bibe xeberekî xweş ku ji ji hemî Kurdistaniya re taybet li ji Rojavayiya re bêjin eva em li wê ne, eva em li ber heyeta Şamê re qebûl dike qebûl nake û tiştekî din e lê heta niha tu ewkekî wisa nehatiye. Ewkekî wisa tîne bîna meriva ku ku ew peymana Duhokê, peymana Hewlêrê ku çawa hat û derbas bû gelo tîne wî gumanê ku me cara ha jî cara ha jî. Dê eva jî wisa derbas be were jibîrkirin. Ji bo ez pêşî ji ber Selma Xan li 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 navenda Kurdistanê ye, li Rojavayê Kurdistanê, li Qamişlo ye. Ez dixwazim û agahiyê wî ji ême zêdetir e. Ez dixwazim ji me re gotinekî bêje ka ev şand çima heta niha neçiye wê, asteng çi ne û sebebê wî çi ne, dê biçe yan neçe kerem kir. Destpêkê niza mamosta Abdulbaqî tu problem hene te mamosta Mîrza wilo qut kir ez tu problemê teknîkî baş e deng baş e. Erê erê ana tiştek problem tune dikarî Deng gelekî baş û dikare berdewam bike. Min dixwest ez we bidim nasîn lê belê kek Mîrza ji bîr kiribû. Aha min ji bîr kir. Ne dixwazî dixwazî em bisekinin wana bide nasîn paşê em derbazî pirsa xwe. Wallahi wê baştir be ez bawerim ji bo Erê erê baştir dibe baştir dibe. De baş e temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya hûn tev xêr û xweşî hatin. Di mêvanên me yê ezîz îro mêvanê min in. Xwişka Selma Silêman ji bajarê Qamişloka Rengîn e û her wekî dî jî Abdullah Îmam ji bajarê Kobanê ye. Ez hinekî kurtejiyana we bi kurtî, ez ê kurtejiyana wan bi kurtî ji we re bidim nasîn da ku hûn baştir va mêvanên me yê ezîz nas bikin. Xanima Selma Silêman ji xelka me yê Rojavayê Kurdistanê ye, ji bajarê Hisîçayê ji dayik bûye sala 1979. Xwendina xwe ya serekete ya sereketî û ortê û lîsa li bajarê Hisîça qedandiye, paşre çûye peymangeha amadekirina mamosteyan bi erebî jê bêjin Me'ad E'dad El Muellimîn li wir xwendina xwe tewa kiriye beşê musîkê. Di sala 2000 ew wê tewa kiriye. Paşde jî di warê siyasetê de a meydana siyasî de mirovekî çalak e. Ji sala 2000 de ew ketiye Tevgera Siyasî ya Kurdî û bûye endama Partiya Yekîtiya Dîmoqratî ya Kurdistanî ya ku îro ro ew jî beşek ji Encûmena Niştimanî Kurdî ye ENKSê. Her wekî dî jî ew bi xwe endama serkirdek di wê partiya xwe de ye, partiya wek me got Yekîtiya Dîmoqratî a Kurdistanî. Îro ro Qamişlo dibîne bi mêr çar zarokê wê henin. Her wekî dî jî di vê dema dawî de xwest dîsa xwendinekê nû taze bi dest bixîne. Ji sala 2021 vegeriya xwendinê û li Zanîngeha El Furat ya ku dikeve herêma Cizîra me ya Rojavayê Kurdistanê di warê mafnasiyê de xwendina xwe îro rot qedîne salek tenê jêr mayê ku wê jî tewa bike bibe parêzer. Ez gumanim Selma Xan bi kurtî ev bû kurte jiyana te. Eger tiştekî zêde hebe paşê dikare bînî ziman. Derba ya te jî xweştir. Derbarî mamoste Abdullah Îmam parêzer e her wekî dî siyasetmedar em ji vê ji mêj wî nas dikin. Mirovekî nas e. Ji xelkê me yê wek min got Kobaniyê gundê Çêlekê an Çîlek ez bawerim em baş gotê kek Abdullah paş dibîn bîra me egim rast gotiban na. Îro ro li Almanya bi cî dibe. Berî ana hatibû girtin di wek mirovekî siyasetmedar binçav bibû ji aliyê rejîma Sûrî ve. Di warê parêzeriyê de wek avokat gelek sala 25 sala berxwedan di ber maf pê mirovan dikiriye li Sûrî an jî li Kurdistana Rojava. Her wekî dî jî xwebexşan berxwedana gelek mirovên kesên ketibûn zîndanê de di ber nerîna xwe de li Sûrî berxwedana wa kir an jî di ber wa de bû parêzer. Berî wê wek mamoste kar kiribû, mamoste di warê dîrokê de, tarîx de û cografya de û zimanê erebî de berî ku wek parêzer kar bike. Wek ku me got mirovekî siyasetmedar ji salî 1990 diketibû tevgera siyasî ya kurdî. Her wekî dî jî di vê dema dawî de yek ji damezrandinên Tevgera Azadiya Kurdistanî li Sûriyê û îro rojê endamê desteya cîbicîkar ya Tevgera Azadiyê. Kek Abdullah ge min tiştekî kêm jî derheqê te gotibe dikare tu jî bînî ziman wê çaxê baş be. Eger tiştê nebe Kek Mîrza dikare programa xwe berdewam bike. Belê. Gelek spas mamosta Elbaqî qisûra min nenêre ji ber ku mijarê min zaf in ez dixwazim hinekî zû dest pê bikim ji bo min wisa ez wisa derbas bûm li min bibore. Berê ez pirsa xwe dubare pirsa xwe dubare dikim ji û ji Selmexan dipirsim haya wî jê heye heta niha ev şande çima neçû Şamê sebeb çi ye dê biçe yan neçe û kengê? Kerem ke. Baş. Dema we tev da baş bi, destpêkê silavê min ji we re, ji çi kesê li me guhdar dike, temaşe dike, ji mêvanê vê xelekê re, ji karmendê li ser rûpela Peyv TV kar dikin, silavê min ji wan re, spasiya wan dikim ji bo vê derfetê. Derbarê pirsa te ez dixwazim bêjim wek em tev dizanin Di 26 heyva Nîsanê de piştî ku konferansên Kurdî li dar hat xistin, yek ji encamê wên pişt wê re ya sereke hevkirin ser belga siyasî bû, ser xalên siyasî ew jî di dimnê wê de mafên miletê me yê Kurd beşê din jî girêdayî bû bi mafê em bêjin Şeklê dewletê li Sûrî mafê pêkhata rengê ku pê Sûriya pêşerojê çêbibe. A ji bo ji bo vî konferansê ku piştî hat lidarxistin wefdek hat teşkîlkirin. Ez bêjim belkî ev wefdaya nûnerê wê endamê wê hatin destnîşankirin ji heyvekê û belkî amade kagên rê hebe ge ew herin bi Şamê paytextê vê hikûmeta demkî ya bi serpereştiya birêz Şerare guftugo bikin li ser vê belga siyasî li ser mafê miletê Kurd bi taybet. Vê Vî wefdê muşterek di riya ez dibêjim di riya birêz Mezlûm Ebdê re ye û tehalifê re daxwaz kiriye hevdîtin çêbibe. Wek agahiyê min jê hene heya vê kêlîkê jî ti bersiv nedane ne bi erênî û ne bi nerî yanî ne erê û ne na. Ewan daxwaz kiriye lê heya vê kêlîkê ti red li wan nekirine. Wek tê yanî guhê me û bi taybet jî me tev da jî dît piştî ku ev konferans hat lidarxistin bersiva vê hikûmetê bersiva wan û ez bêjim belkî beyanek tê derxistin ewan refit kir û gelekî jî ev xalên û ev wesîqa belgeya siyasî derket ewan didît ew rêkeftina dehê Adarê a di navbera Birêz Mezlûm Ebdê û Şer'ê de ewaya wek dibe dibe dijî vê yekê ji ber vê yekê nerîna min jî û dengê wan jî tê bi rastî ew jî dibêjin evaya dibêjin me rêkeftinek kiriye em hinkî zelal bin jî ev rêkeftin ji destpêkê dijî wextê me xalê wê xwendin yek di do sisê heya dawî rêkeftin siyasiyê, îdariyê, eskeriyê, çekdariyê ev hemû xal tê de ne ji bo em xwe şaş nekin. Ji bo vê yekê ez bêjim ev yek jê jî ya dî jî ez bêjim belkî hinkî destê tehalifê serpereştiya Amerîka nav yanî ew jî ev yekaya ez bêjim ku xwestiba wê gihandiba serî ev hevdîtin wê pêk anîba. Ji ber çima wextê xwest ku Mezlûm Ebdê û birêz Şera jî her dua vê hevkirinê xilalê em bêjin 24 saeta teyara hat wan rahişt û hatin imzekirin û ev imzekirina hat ji ragihandinê re derxistin. Lê ev rêkef ev wefdaya heya niha ez dubare dikim rê jêr ve nebûye û kê jêr nehatiye ge hevdîtinê xwe bike. Hîn jî teb'en ew li hêviyê ne em nizanin belkî niha sibê bersiv ji wan re bê belkî du rojî din belkî deh rojî din em nizanin lê heya vê kêlîkê jî bersiv nehatiye. Encûmen jî ez bêjim aliyê din jî ev wefd gijî li hêviya vê ev wefdaya her Şamê van daxwazê miletê xwe derbarê doza wî de têkev guftugoyê de li gel vê hikûmeta demkî de. Belê. Belê li vir pirsekî din jî heye. Lê di navbeyna vî de te behs kir, cenabê te behs kir, ew peymana navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a de ku hatibû çêkirin, di wê de tu ew kekî mafê netewî ê Kurda behs nake tê de. Lê lê piştî ku 26 Nîsanê piştî 26 Nîsanê li ser wî peymanê du car sê car dîsa Mezlûm Ebdî û navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a de dîsa hevdîtina çêkirin li hevhatin li ser mesela enerjiyê li ser mesela nizanim çi li hevhatina te kirin. Gelo eva xwe nabe asteng di pêşiya vî biryara konferansê de? Eger eger asteng e çima ev berdewam dike? Belê. Ê nizanim dikar vê persiva çima berdewam dike tu ji birêz mezlûm bike lê ez jî min jî ev tekez kir ser vê yekê û min anî ziman. Niha ana ev desteyên wek dibêjin lîcanê wanî gî ji aliyê rêveberiyê Qesedê Mesedê ewana wek dibê dikevin guftugoya û li Şamê ne û li ser gelek tişta wan jî ne eskerî ne siyasî ne yanî em xwe nexapînin jî wextê em cuda bikijîn bi rastî xala îdarî jî girêdayî siyasî û a çekdarî jî girêdayî siyasî yanî giş wextê tê li ser pratîkê li ser erdê giş girêdayî bi vê heremê û girêdayî bi hevdû ve cuda nabe li vê dekê yanî ez dibêjim sedem jê wan jî dibêjin dibêje ev rêkeftin heye bi rastî me birêz Dê wextê di civatê giçê dibin jî li gel Encûmena Niştîmanî, Desteya Serokatiyê ew dibêjin ev xala siyasî xêza pehm bû tê de mafê miletê Kurd û em bêjin wek di vê civaka a Sûrî de parastî bi destûrê lê di tiştê wek em bêjin fir'î de û ê ê cuda cuda me li ser wek dibê Em li ser wek vê dananiyê û ew min jî gihandî wan gi evaya wefdekî me heye, wefdkî muşterek e ji heme wek dibê tevgera siyasî kurdî ye û xelkê wê ne evaya divê evaya wek dibê di rojê bê di bi wan re. Lê heya niha bi rastî rê jêr tune ye. Belê. Gelek spas ez bên ba mêvanê xwe dinê birêz Abdullah Îmam. Ez heman pirsê ji cenabê te dipirsim lê tiştekî din jî tê de dibêjim li gor bersiva birêz Selma Xan diyar e diyar e ku hinek tişt dibine asteng dibine sebeb ku ku Şam bersiva vî şandî nade ew çi ne? Ew jî hevdîtinên di navbeyna Ehmed Şer'a û û Mezlûm Ebdî de li ser wî peymana ku berê bi hev re hatibû pêkanî bûn û di wê de ji xwe guftûgo tê kirin û va wî jî dixine sebeb dibêjin ji xwe me li vir li hev kiriye li ser van xala li hev kiriye ji bo wî jî belke êdî pêwîstî pê nake ku em bi şandekî dinê re rabin mesela siyasî mesela nizanim çi guftûgo bikin cenabê te çi dibêjin. Zor spas bo vexwendinê û êvara we bixêr ji bo we û mêvanê we û tamaşevanê we. Bes ji bo serrastkirinê navê gundê min şaş hate binavkirin, cêlik e ne wek hatî binavkirin. Ji bo pirsa we yanî ez ê bi çavekî din lê binêrim. Niha di siyasetê de hûn zanin niyeta paqij û wek divê bi va meselana siyaset nayê çêkirin yanî berjewendî ku da bê bi wî rengî tê birêvebirin. Niha bi nisbetî rewşa Sûrî anha hikûmeta şer'an li alîkî ye û ew hala Kurdî ku xwişka Selma li ser sekînî û ew şanda ku çêbûyî di baweriya min de ne mesele yanî ew lihevkirina yan peymana şer'a li gel birêz Ebdî yan ew danistandinên ku li teniştekê dibin yanî ew sebeb in. Yanî ne mesele tûk û kelem di rê de ne na. Mesele di baweriya min de heta anha hikûmeta şer'a nabînê ku bi hacetî guftûgoyekê danistandinekê bi şandeke netewî Kurdî re vekê. Yani hîn negihîştê wê baweriyê negihîştê wê hala ku ku bi wê hacetê bihisê. Ew hacetek wek divê siyasî yan emnî yan em bêjin aborî jêr çênebûye. Sebaret bi danûstandinên navbêna wefda yan şanda şera, hikûmeta şera û şanda rêveberiyê yanî îdara zatiyê hacetek jê re heye ji ber ku îdara zatî haleke leşgerî ye, haleke ewlekarî ye, halek aborî ye, yanî gelek desthilata wê li ser sînoran heye, li ser jêderên petrol û aborî hene. Yanî ev hikûmeta. Paytextê a Şera bi hacete ku bi wan re rêkeftinekê bike bi çi rengî bê. Yani canibê netewî ji min û ji me re rast e yanî xemeke û em pê difikirin bes nisbetî xwedî berjewendiyan û di warê siyasî de bi rengekî din fikir çêdibe. Heta niha tevî ku şanda mey Kurdî wek we jî anî ziman xwişka Selma yanî xwestiye hevdîtinek çêbibe. Bes hikûmeta Şera dibînê berê rêkeftinek heye ya dehê adarê di navbêna Şer û Ebdî de û di wê rêkeftinê de jî wek hûn zanin çend xal hene xalin yanî ji wana yek belkî peywendiya wê bi mesela Kurdî heye rengekî ji rengan xalên din tiştine din in yanî xalên emnî ne leşkerî ne xalên aborî ne xalên yanî girêdayî ne çawa dewleta Sûriyê ji nuh de bi rengekî were sazkirin were birêvebirin. Ji ber vê ez dibêjim mesele sekînî ye û girêdayê bi jîngeha siyasî de, bîeta siyasî di hundirê Sûriyê de hîn negihîştê asta ku danûstandinek li ser yani navbêna şandekî netewî Kurdî de wek ku Kurdan ji xwe re yani ava kiriye û saz kiriye û li pêş xwe daniye wek armanc û di navbêna hikûmeta Sûrî de û hûn zanin jî ez bînim bînime bîra we û tamaşavanên hêja yanî dema ku Kurdan di 26 Nîsanê de ew konferens çêkirin û ew ragihandina ew belgeh ragihandin yanî helwêsta Şamê negatîv bû, nerênî bû. Yanî bi rengekî wek divê ne ne mutefehim li meseleyên hêrîn. Û heta niha jî ew helwest ji Şamê de nehatê guhertine. Û wek divê yanî tertîbatê li Şamê dibin û gavên têne avêjtin ji bo ji nuh de avakirina dewletekê wek Sûriyê çi di warê riyasetê de, çi di warê hikûmetê de, çi di mesela ragihandina destûrî de, anha di mesela hevxistina nav lê dikin meclisa şe'b de. Yanî ev gavên ku têne avêjtin hemî yanî dûrî fikra ku netewek nuh di hundir Sûriyê de were netewek duwem di hundir Sûriyê de were qebûlkirin, mafên wan ên netewî werin qebûlkirin yan heta taîfe werin qebûlkirin, werin hembêzkirin, taîfa Durzî, taîfa Elewî ew pêkhateyên hundir Sûrî hîn heta niha yanî dûrî meseleyê ne, dûrî tertîbatên niştimanî ne. Tertîbat li ser asta yek reng û yek îdeolojiya tê kirin. Berê gelekî spas ez tême ba mamosta Elbaqî. Mamosta Elbaqî me gudariya her du mêvanê xwe kir. Her du mêvan jî behsa hinekî rastiya dikin. Lê lê di binê rastiya de hinek tiştê din jî hene. Hinek tiştê din jî hene. Wekû nimûne gelo ev şandaha ji derve îdare şer'e bi durziya re bi elewiya re bi nizam ew kên din re qet danûstandin kirine ya nekirine ez dixwazim wî bizanibim ya jî temaşevanê me wî bizanbin û a duduya a duduya ew peymana dehê adarê bi rastî biye astengekî wek wextê ku me ji aliyê siyasî ve lê dinêre biye astengekî li pêşiya çûna şandê bo bo Şamê ya jî bersiva Şamê bo şandê biye astengekî tê de. Mezlûm Ebdî jî serokê vî tiştê û her wiha serokê vî şandiye jî wek wek serokê ew kê gelo di nav xwe de ji bo viya tu tu çareseriyekî dernaxin ya wî bisekinin ya wî ev bikin. Belê. Belê spas kek Mirza. Ez bawerim dengên baş e. Deng baş e belê. Bêguman dema peymana dehê meha Adarê li dar hat darxistin gelek xalê wê hebûn û ne bi dilê me Kurda bû lê belê digotin yanî wê gelek komît çê bibin wê li ser xalo xalo birawestin. Û wekî dijî yanî di ger axaftinê General Mezlûm Ebdê dibêje dibêje yê mesela siyasî wek xwişka Selma jî anî ziman Mesela siyasî wê ji tevgera siyasî ya Kurdî bê guftugokirin. Îro ro du tişt henin nahêle ku ev banga ku tevgera siyasî an şanda Kurdî şandî ji hikûmeta Sûriyê re ku guftugoyê bikin nahêlin. Yek jê Tirkiye ye. Tirkiye xuyayê heta îro ro jî naxwaze ti mafên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bê misewgerkirin an jî ti peyman di navbera Kurda û hikûmeta şer'e bê lidarxistin û tişkî qezenc bê kirin. Ji ber wexta hat qezenckirin Kurdê Rojava tiştekî qezenc bike li Sûrî. Wê çaxê ew yanî berê Kurdê Bakur jî çavê wa jî vedibin û vayê Kurdê Rojava bi vê hejmara xwe ya hindik û di warekî siyasî tiştin qezenc kirinin. Ew 25 milyon hegen 25 belkî 30 milyon jî Kurd li Tirkiye henin an jî li Bakurê Kurdistanê karin ew jî dozê li Erdogan û li hikûmeta Tirkî bikin bê ka mafê me jî divê bên serwerkirin. Digel ku ev mesela xuricira ya digel Abdullah Öcalan îro ro tê guftugo kirin hin cara jî gelek tişt jê nebelûn in. Ji ber vî hawî yanî tirsa yekemîn ez bawerim bandora Tirkiye li ser hikûmeta Şer'iyê ku vê guftugoyê îro ro li dar nexe. A di duwa jî bi xwe hikûmeta Şer' bi xwe wexto her du hevala jî anî ziman taybet mamoste Abdullah ji ber ew hizrê wa hizrê wa hizrekî hişmendiya wa diktatoriyê yanî heta îro ro ew çend civînên biçûk hegel digele durziya kirinin ew jî ji mecbûrî ji ber gelek insan hatin kuştin. Hinek mesela bi va mesîhiya jî ev dema dawî wexta ew kenîse hatiye bimbak kirin em ê ser wê jî rawestin. Ew jî ji ber hin hatin û kuştin zilamên xwe yê wek got bêjin ne derecayekê pelûkayekê ya sisiya û çara şandin cem wan. Îro ro ew jî bitirsin ji vê meselê û hizrek wa heye dibe ev dewleta îro ro çê bibe wê dewleta Erebê Sunna be ya Emewiya ew navê Emewiya jî bikar tînin. Ev mesela netewa yani îro wexta heger dewletên rojava eger bêjin Ewropa be Amerîka be gelkî ne guh nadin vê mesela kêm netewên di nav xwe de ve jî karin vê meselê derbas bikin. Yani heta heger em bêjin îro ro kesên ku Sûrî diparêzin bi şeklekî bi rengekî îndîrekt eger Tirkiye be an jî Siûdiya Erebiya Siûdiya be her du jî ne xema ku heqê mafê va kêm netewa pêk were an pêk neyê. Lê belê ew behaneyên wa hebûn destpêkê ku wela va eyda haciye hatiye paşê ku na wela va ev şerê di navbera Îsraîl û Îranê derket belamê li paş xin. Lê belê ew hişmendiya wa dihêle ku vê komîte an şanda Kurdî zû zû qebûl nekin. Ez bawerim ev sîgnala ku îro Thomas Barak daye gotiye civînek li pêşerojê de wê li Hewlêrê çê bibe di navbera wî Mezlûm Evdê û Kek Mesrûr Berzanî ez bawerim belkî di vê meseleyê de be, di vê şandê de be. Nûka heger hûn çûn Şamê wê bi çi rengî be. Em ê li werin ser wê xalê jî lê belê ew jî sîgnaleke bi rastî kare nû yani destê Amerîka ji tê de heye wek hevala Selma jî got destê dewletên hêz hene got ew jî belkî nahêlin. Min ê wî jî bipirsiye ew dewletin ya aliyên ku bûne sebeb ku zorekî wanê rolekî wanê mezin hebû di civîna 26 Nîsanê de wek Fransa wek Amerîka wek ê dina ku ew civîn hate çêkirin ewana jî şahid bûn ewana jî ew kirin gelo gelo ewana îro ji bo heyeta ya ji bo şerh Ahmed Şerh tiştekî nabêjin bo çima bersiv nade ya jî ji bo Kurda ji bo Kurda nabêjin wala me kir lê wextê wî nîne. Xuyayê ev siyaseta îro rojane bi rastî cîhana ew şerê ku di navbera Îsraîl û Îranê derket û encama wê yanî yek kilo şaş û baş we dibin û ka ev siyaset bi çi rengî derbas dibe îro ro. Yanî siyasetek çewt e, siyasetek em jî gelekî tê dinagên, em nizan şerove bikin. Yanî Trump jî melbûngê hev xistiye. Ez bawer im mesela Kurdî jî li Sûriya diriya Amerîkana de be an diriya Fransiya de be xuyayê li gor berjewendiyê xwe dirin. Dema ku şer gelkî nêzîkî wa bibe û peymana Abraham li darxe ew wê çaxê kêm netewa aga em bêjin Kurda ji bîr dikin. Lê belê min gumana min heye sedemek gelekî sereke heye ku îro ro vê guftugoyê çênabe guftugoya siyasî mesela eskerî ye. Mesela eskerî di navbera HSD'ê de Hêzên Sûriyeyê Demokrat û hikûmeta şer e. Ew dibe kelem di ber guftugoyên siyasî. Heger ev mesela çareser nebe, mesela eskerî, wê çaxê mesela siyasî jî çareser nabe. Ew gelek meseleyê girêtkwîtkî yê mueqed di navbera wan de henin ku ew çareser nabe. Îro do gelek cara anî ziman vî Barak, Thomas Barak, divê divê HSD bibe beşek ji leşkerên Sûriyeyê gelemperî yê dewleta Sûrî. Ev ê tînî ziman yani ez bawerim ev mesele ew kelema herî mezin e gonahê li şanda Kurdî bê qebûlkirin. cem hikûmeta şerî û guftûgoyê pêr bikin. Mirzan. Yani dengê te carna tê girtin diyar e înterneta te jî baş nîne. Lê li gor li gor siyasetên dewleta li gor siyasetên rêxistina li gor part, siyasetên partiya bi hemî awayî şaxa eskerî girêdayî siyasî ye. Girêdayî şaxa siyasî ye. Şaxa siyasî biryara biryara aliyê eskerî dide, biryara aliyê nizam çi dide. Gelo divî divî di pêkat anîna vî şandî ya jî lihevkirina 26 Nîsanê de mesela eskerî çima nexistine navê û niha jî ku biye pirsgirêkekî ku ew jî bi xwe jî na Mezlûm Ebdî dikare bêje wala beşa me yê siyasî ev e bira ew hel bikin. Bira ew hevdîtina bikin. Ku ew ji me re gotin em ê bên bi we re hevdîtina bikin. Li gor li gor siyaseta dinya, li gor siyaseta derve, li gor siyaseta rasteqîn dê wisa nîne. Bêguman kek Mîrza tişkî wiha heye. Lê belê hevala Selma tişkî balkêş anî ziman. Yanî ev mesela piraniya komîta yê ku diçin Şamê îro ro heger em bêjin ji alî Hesedê ve meselê eskerî, ji alî rêveberiya xweser meselên aborî yanî gelek komît çêdibin. Ew jî gerek di navbera va hemî komîta de wek bêjin karekî hevbeş hebe, li hevdû vegerin da ku karibin planekê ku Kurd em bêjin wek Herêma Kurdî, wek Rojavayê Kurdistan planekê hevbeş deynin da ku ev komîte ku diçin Şamê her yek li gor pisporiya xwe biaxive. Xuyayê tevlîhevîk heye, ji ber vê Ew şer'et bi wayê tên Mezlûm Ebdê tê cem behsa siyasetê jî dike û behsa di mafê Kurda dike. Îdara zatê eger rêveberiya xweser tê cem ew jî behsa mafên Kurda dike. Demek ev şanda gobê jî ne gelkî derde. Yani ev tevlîhevîk heye. Ev tevlîhevîk gerek ji ene kesê Encûmena Niştimanî Kurdî di gel rêveberiya xweser an jî PYNKê rûnê bêje gelê camê re ev mesela xir û cira demtidin Şamê û her yek ji alîkî me ve digihê vê hikûmeta ha tiştekî ne rast e. Tiştê rast ew e ku divê karê me hevbeş be. Şandek hevbeş here wir. Meseleyê eskerî û aborî em ê bideyîn alîkî, gerek ev her du komît bi warê siyasî neaxivin. Ji bo karibin em karibin mafê xwe yî siyasî misewger bikin di pêşerojê de. Ya jî ev her du komîte jî girêdayê aliyê siyasî ne, beşa siyasî ne. Bêguman gerek biaxife wê biçin biaxife. Bêguman gerek mîkanîzmekê, mîkanîzmekê gelek kî xweşik îro li ser bişxulin ser kar bikin da ku ev yanî hikûmeta şer'e li hemî Kurda binêre bi yek nerînê bi hemî şaxên xwe çi siyasî bi çi aborî be çi çi eskerî be. Yani gerek bi vî rengî be. Hevala me Selma ji dengê me dike gerek hûn wek kesê Encûmena Niştimanî Kurdî ser vî hawî li gel rêveberiya xweser biaxivin. Belê. Belê. Eger mêvanê her du mêvanê me li ser vî mijarê tiştekî din tune be ku ku lê zêde bikin em ê derbazê xala xwe dudiya bibin. Wa Selma hazir e dikare. Bes bes min dixwest bi kurtî ez jî tevlî mamoste Ebdilbaqî dibim. Ji xwe yek jê tu dibêji xelekek windayî li wê navê ev ev mesela em zelalî bêjin Encûmena Niştîmanî Kurdî tevlî vê îdarê nebûye. Yanî tişkî wê di nav vê îdarê tine tişkî li ser nizanên ha ev komîtê çê dibin çi guftugoya dike ji kesî re ne zelal û wek me got ev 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 beşana jî giş girêdayîn bi hev yê eskerî yê siyasî yê îdarî yê aborî ev e yanî ev ev tevlihevbûna çêbûye ev e a û dibêjî jî hatî ser zimanê birêz Mezlûm û hûn wek encûmen hûn ne tevlî vê îdarê ne we xwe tevlî wê nekiriye. Ev yanî bersiva wan hûn li tevlî îdarê bana wenê niha evaya jî wek divê wê hûn ê ji we wek bê zelal ba hûn ê hûn ê tevlî van komîta bana. Yanî ev e ez jî tevlî ez bêjim gerek ne tenê roja em çûn vê konferansê me ev belgeya siyasî derxist ev xalên em li ser li ser sekinîn û me li hev kir û me îmze kir. û em dûra îja yela em bêjin ev wefdaya li ser na divê piştî wê jî gelek karnin gelek hevdîtin gelek li ser yanî tecawuza vî tiştî bûba da ku her du alî jî nîzîkayî çêbûban di ser van xala ê vê belgê a din a ser van îro ro em bêjin va ev imzekirin çêbû ev komîtana li Şamê ne tiştek bi rastî ne jî encûmen ne jî ev wefdaya ne jî. Miletê me tişkî nizane ser çi çê dibe em rastî ne ji me ne zelal. Aliyê me siyasî aliyê me siyasî wek wek ew şanda aliyê encimen encimena niştimanî dizanin ku çi dibe di binî de eger dizanin çawa bersiv didin çawa refleks nîşan dikin helwest nîşan dikin. Derbarê çi mamoste? Derbarê van bûyerên ku cena van van tiştên ku cenabê te got ku ku hêj hêj tevlê bêjin aliyê eskerî ya jî tevlê karê dinê nebûne ê îdarî nebûne ê ê aboriyê nebûne ji bo wê jî hûn li dervayê wî ne eva çawa tê qebûlkirin ya jî aliyê Encumena Niştimanî çawa bersiva vî tiştî didin? Ne ez vê dibêjim ez bêjim ji destpêkê tenê hevkirin li ser belga siyasî bû. Ewaya ji destpêkê dê li ser belga siyasî bû. Ji xwe got ew rêkeftinê dinî Hewlêr û û Duhok û birêve çûbana û a vê dawiyê jî du salan belkî li ser û dawî neçû serî ji xwe got encûmen li tevlî ba ez bêjim wê belkî baştir ba. Lê bi dû dê hevkirin çêbû li ser vê, li ser vê wesîqa siyasî a girîngî danê dê gonha. Li pişt wê re ev ev imzekirina adarê wek dibê ev jî çêbû niha ana ez bêjim yanî em bêjin ev tev li hevkirina çêbûyî ji vê yekê ye ew jî ez bêjim encûmen jî gava civatê xwe dike gava li gel wek dibê aliyê din jî terefê din ew jî vê yekê dibêjin û razîbûna xwe din her dibêjim wê razî bin. Belê gelekî spas. Birêz Abdullah cenabê te tiştek dibêje eger na em derbas bin. Erê wela heger derfet hebe bes bo hema bi kurtî. Niha yanî muşkila me Kurdan ne di ragihandinê de bû. Tevî berê jî wek we îşaret kir û xwişka Selma îşaret kir ragihandina Duhokê berî wê a Hewlêrê yanî Muşkila me ne di lihevkirina li ser belgeyeke hevbeş e. Îcar ew belge cawa çawa were cîbicîkirin, çawa kar li ser bibe ev ev e muşkile. Niha baş bû rast e gavekî hêja bû, nirxdar bû ku li Qamişlo 26 Nîsanê de em li hev hatin û me ew wesîqe, ew belgeh ragihand. Lê pişt re hate xwestin şandek çêbibe. Di baweriya min de şand tenê nebes e. Yanî ji ber ku di mekanîzmê de û di cîbicîkirina yanî naveroka wê belgehê de hindek aliyat lazim gerek in divên werin avakirin. Yek divê lêvegerek heba. Yanî niha ev şand şandên ku çê dibin em yanî ne li cem me Kurdan li derê din jî şand tebîeta xwe de yanî hindekî sîfeteke wê teknî heye. Yanî kar ne spesiyal dikin, kar ne texesusî dikin, di war ne yanî bi navkirî de. Lê ev şand, her şandek ku danûstandinê dike lêvegerek wê heye, lêvegerek yan qiyadak siyasî heye lê vedigerê yan meclisekî teşrîî heye lê vedigerê, yanî divê lêvegerek hebe. Li cem me şand çêkir ev şanda wê li kê vegerê niha ev şandê fereden ku me got çû li Şamê li hevhatinek yanî hate wek dibê pêş wan û nema ne heqê wan e îmze bikin yek ser yanî divê li hineka vegerin ji wan re serrast bikin rê bidine wana wê li kê vegerin baş e niha li pêş me yan em ê careke din wek 26 Nîsanê va 3-400 însanî li hev kom bikin bêjin ka em îmze kin îmze nekin çawa bikin yan em ê li şexsê birêz Meslûm Ebdî vegerin yanî merciî wek kesek yanî ew jî çawa yanî mentiq tê de heye werê qebûl kirin. Ji ber vê di baweriya me de divê wek lêvegerek heba ji bo ew şand lê vegeriya di her gavekê de. Eva canibê esasî bû. Beşê duyan yanî nuqta duwem hemahengî di navbêna şanda netewî kurdî û şanda rêveberiya xweser de. Eva esasî ye ji ber ku şanda kurdî madam danistandinê dike ye divê Baskên wê hêzê hebin. Danûstandin tenê bê hêz û bê pişt tê tê de bikeve ye. Û heta yanî di dîroka Kurdan de jî naskirî gelek caran divê Kurd Kurda di şer de vexwarine lê li ser masê bi der dane. Ê me niha ev şanda Kurdî wextê danûstandinê bike li Şamê wê di pişt kîjan hêzê de danûstandinê bike ye yanî di di saha Kurdistana Sûriyê de îro çi hêz heye, çi hêza leşkerî heye, çi hêza aborî heye yanî em mecbûr in. Ew xwediyê wê hêzê kesên ku wê hêza heyî îdare dikin divê hemahengî hebe. Hemahengî him bi Qesedê re hebe him bi şanda Rêveberiya Xweser re hebe ji ber ku babetên têne guftûgokirin bi Şamê re teqataat hene. Yanî wextê şanda îdara zetî diçe Şamê di hinek mijar de danûstandinê dike ew mijarna Eleqetê wan yanî di canibne xwe de bi erkê şanda netewî kurdî de girêdayî ne. Ji ber vê ev her du xal jî yanî kêmanî tê de heye. Yek hemahengî tune ye navbêna wê şandê û rêveberiya xweser û şanda wan de û a duwam jî lêveger tune ye û a esasî jî min îşaret jî kir, ew bîeta siyasî çi a hundirê Sûrî û çi a îqlîmî û dewlî hîn nehatê negihîştê asta ku ku danûstandinek fermî di navbêna du aliyan de çêbibe wek aliyekî netewî kurdî û aliyekî hikûmeta Sûrî. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî tişt dibêjî ez bawer dikim hinek pirs hebûn em bersiv bidin ya derbas kin. Dengê te nayê. He? Belê min dengê Te dengê xwe girtiye? Na hevalem dengê te nayê ha. Newroz mer vekir. Tamam tamam ana Newroz vekir. Ew hevalê me hunermend Xelîl Ebdulqadir tiştekî balkêş dibêje. Dibê eger hat hikûmeta şer'e got okê ji bo va daxwazên Kurda. Gelo û îdara zatê jî rêveberiya xweser gotiye em cihê xwe dernakevin. Ev cî cihê me ye û her tiştê me divê cî bibîne. Ka wê vî rengî çawa çêbibe? Bi rastî pirsa wî gelekî balkêş ya mamoste Xelîl Ebdulqadir hunermendê me. Silav û rêz bo wî. Gerek ev heme îhtîmalat. Ji bîr neke, ji bîr neke mamoste wek birêz Abdullah jî ew kir şand heye lê cîkî ku şand lê vegere wek meclîsekî wekî komîteyekî wek ewkekî ku şand lê vegere bide bistîne tune ye ew çima tune. Bêguman. Bêguman hertim em ji Encumena Niştimanî Kurdî dixwazin ku şêwirmendarê wê hebin komît komît hebin ji her du aliya ve. Yani yekî tiştî din jî gotî Şêx Ehmed Ham Tiştekî balkêş gotiye. Gotiye pirsa wê ji xwişka Selma re ye lê belê ji her du aliya jî re ye. Ji çi Encumena Niştimanî Kurdî re ye û çi PYNKê re ye, Partiyên Netewiyê Niştimaniyê li Sûrî. Dibêje wexta eger bê armenc bibe netewa Kurd divê her du hêz xwe bihilînin. Xwe bihilînin ji bo vê armencê. Lê mixabin her yek balê xwe xuyayê dikişîne. Bi taybet rêveberiya xweser dibe çima hene kesê neketî di navbera min cem min ve demek tiştin hene bêpar in jê. Yanî gerek ev mentelîte bê guhertin heta ji aliyê rêveberiya xweser. Yanî îro ro em behsa netewekê dikin, behsa Rojavayê Kurdistanê dikin. Gerek ev pirsnema bên holê. Xelas em hemî Kurd in, em karin ji nivre rûpelek nû taze vekin, em hemî hêzê xwe yê hizrî, yê ekonomî, yê siyasî, yê civakî, yê akademî hemî têxin vê meseleyê de em da bi kaxezek bi tund herin Şamê û doza mafê netewî bikin. Lê mixabin xuyayê hîn mesela partîtî jî ew jî her yek balê xwe dikişîne ev jî dihêle ku hizrê netewî qels bibe, lawaz bibe û hikûmeta şerê jî li Kurda bine o wanê sê hêzin ama em karin bûa. Yani em karin heta mafê wa jî bikar neynin, pêk neynin. Yani ev tişt hene. Belê. Yê me bi gumana min vê gerek gerek ana wek yani her du hêz jî gelek cara li hevdû bicivin. Ne bendî Şamê tenê bimînin ka wê çi bersivê bide. Dibe ku Şamê piştî du sala jî bersivê bide. Ana bersivê nade. Demek hûn ê çi bikin? Îro ro li herêma me, li herêma me Kurdistana Rojava gerek em karekî mezin bikin ji bo kêmasî xelkê xwe. Ev tiştê bingehî em pêk werînin. Pere henin, karin kehreba pêk werînin, em karin avê ji wer misewger bikin, jiyana we ya rojane xweş bikin, xelkê têxin rêveberiya xwe ser û kar bi dest bikin. Heta Encumena Niştimanî Kurdî gerek ser vê meselê biaxive. Mesela rêveberiya xwe ser gerek beşek mezin tê de be. Yani Encumena Niştimanî Kurdî divê bibe beşek mezin ji rêveberiya xwe ser. Divê dibê ji bo ku van kara birêve bibin wek netewekî wek daxwaza dewletekî ya jî daxwaza ewkekî dibê meclîsekî wan hebe di hemî pirsî de pirsgirêkî de bizvirine wî meclîsî ji wê biryar bigirin û car din derkevin ew şande kar bike. Mixabin di vî warî de kêmasiya wan heye. Niha tişta herî giran herî mezin li pêşiya wan ew e ku ji xwe re meclîsekî çêbikin. Û em viya wiha Bêguman Kek Mîrza em hêvîdar in ku dengê te û dengê min û dengê Abdullah û dengê Selma jî bigihê her du aliyan û karibin vî karî bikin. Yani bes nimûneyekê bînim mesela Filistîniya yani dema ku hat avakirin hemî hêz di bin navekî de hat avakirin wek meclisek vegerek li cem wa hebû her tim. Bin wê navê wê hereket navê hereket Tehrîr Filistîn bû. Yani di bin Dikarin navê dayne Meclîsa Netewî û dev jê berdin mamoste. Meclîsa Netewî ya Kurdistana Rojava an jî Rojavayê Kurdistanê û wê çaxê gelek insan kar têkev bin wê siyê de û ev her du hêzên mezin yani vê vê grûpa mezin ji kesên akademî, kesên siyasetmedar, rewşenbîr, ev kesên berê partîzan bûn hemiya bi kar bînin û karibin baş xwe ave bikin. Yani bi kêmasî anê ro şer'e dibêje em ê zimanê Kurdî serbest bikin. Heta îro ro ka Kurdê me li hundirê Rojavayê Kurdistanê ji bo zimanê Kurdî çi kar kirine? Ji her du hêzan vê pirsê dikin. Yani bi rastî gerek bingehekê ji anav deyne. Hemê ev kesên zimanzan, rewşenbîr kom bikin, cihekî ji war terxan bikin, hemê alavên ragihandinê ji war peyda bikin, da ku karibin ser vê meselê bişixulin. Yani ev kêmasî gerek ser vê meselê kar bikin. Belê kek. Belê gelek spas me zav wext da vî mijarî ku herga mijara ewilê ye li ba me ê sereke ye û hemî pirsî ji wê derbas dibin ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo helwestekî netewî hemî pirs di wê de derbas dibin ji bo wî jî ji bo me giring e û em wextekî re jî dinê em derbazê pirsa xwe mijara xwe duem bibin. Eger belê hikûmeta Ehmed Şer'e di helkefta pêkanîna parlamenekî de ye. Em dibêjin ku di destpêka meha Hezîranê de Serokkomar Sûriyê Ehmed Şer'e biryarname serokatiya bi hêjmara 66an a sala 25an derxist ku bi biryarnameyê komîteyek bi navê Komîteya Bilind a Hilbijartina Encumena Gel bê damezrandin û seroktiya wî jî Mihemed Taha El Ehmed e dike û ewa niha bi rastî karekî dest pê kirine û mijar ew kê jî hêjmara parlemanê jî nîşan kirine ku 150 kes be 100 kesê wî dê werin hilbijartin li gor herêma ew danîne 50 kesê wî jî dê ji aliyê Ehmed Şer'a ve ya jî ji aliyê hikûmetê ve were tayînkirin lê û û Ez wiha lê dinêrim di nûçeya de ku derketiye hemî bajarên ku kursî behsa kursiya kirine Helebe û Şame û gundewarê Şame kursiye Humse werhasil hemî hene tê de piraniya bajar û aliyên Kurdistanê tune ne tê de. Gelo Kurdistanê li derveyê vê hikûmetê dihêlin ya jî ji bo wan hikûmetekî dixwazin Kurd ava bikin ku tiştê ku niha em dixwazin me li ser axivî ya jî ewana dibêjin Kurd ji xwe ne tiştekin ka em ew bikin ez dixwazim li ser şer'iyeta vî û li ser daxwaza vî helwesta Kurda mesela ew ew şande ku em bêjin ku niha wek berpirsên aliyê Rojavayê Kurdistanê ne û her wiha aliyê HSD jî bersiva wan çi ne ez dixwazim ji birêz Selma Xan bipirsim gelo li ser vî çi tê nîqaşkirin li Kurdistanê çi bandor heye ya jî çareseriya siyasî aliyê me yê siyasî çawa difikirin li ser vî mijarê? Birêz Selma Xan? Wek me tev dadî dema ev hikûmeta demkî hat xwe li Şamê li Qesra Cumhurî ez dibêjim belkî me gişa nas kir bê çawa bi xwe tenê yanî pêkhatê Sûriyê qisa kirin. Yanî kes nekir şirîkê xwe. Me dît çawa di ragihandina destûrî de piştre ev hikûmeta ya bi wezarayê xwe bi destnîşan kirin. Kes ne aliya kes şirîkê xwe pêkhatê Sûrî kes nekirin şirîk. Ne jî Kurd, ne jî Elewî, ne jî Dirzî tenê wan datanî û imlaat dikirin û dihatin em bêjin kesayetî û şexsiyat û û nûner û endam dihatin destnîşankirin û wek ê bêj va evayayî hûn diecibîn diecibîn werin hûn ne bi kêfa we bijî hûn ê ji derve. Bimînin. Mixabin tiştê fêlen jî li ser erdê jî bû wilo bû û ê tiştê cê mixabiniyê jî ev hikûmet şer'iyet dayê dê, dewletê erebî dayê dê, Amerîka dayê dê do Trump, yanî Trump do digot el şer'a recul azîm we lehu tarîx azîm tenas kir. Yanî do bû li ser lîsta irhabê îro şer'iyet da wî kesî. Yanî wek Wek hevala jî anî ziman hinkî mieqede ev tiştê li ser erdê çêdibe bi rastî ji destpêka ku çawa guhertina Sûrî û xwendina rejîma Be'es û Esed piştî 14 salan civata navdewletî çiqas li ber çavê wê û binpêkirin bi vî miletî û çiqas em bêjin zehmetî û measî bi serî wî dihatin nikarî bi tişkî ji vî miletî re bike dawiya dawî bi çi rengî em bêjin Cebhet Tehrîr Şam ê ser lîsta tîrorê û em bêjin îtîlaf û muarada Sûrî wek dibê ne ew bû a derbas bû lê ev ê din derbas bûn îro ev em bêjin şer'iyetê jî didênê dewletên erebî didênê dên hikûmatê dilhêz Ferensa, Amerîka, ji xwe Tirkî ewaya wek dibê ew xwe bavê şer ewaya te nas kir evana hemû şer'iyet danê dê û birêvê dibe çi tiştê dike tehmîş kir rastî iqsa kirin mukewînat hemû van karê kirin ya dawî birêvê dirin ev tiştana bi van Baş baş Selma xan. Em baş baş em van ya din ana gava ez xwazim bêjim avê encumena gel jî çêdibe xuyanê dikin Elo. Kak Mirza pirsa xwe berdewam bike ji bo xwişka Selma. Na pirsa min pirsa min ew e. Pirsa min ew e. Encumena gel bera. Na na bise bise. Pirsa pirsa min ew e aliyê Ehmed Şer'a ya jî dewleta Sûriyê anha evê katî ku em dibêjin demkî dibêjin anha viya dike. Beramber viya aliyên Kurdî çi rêveberiya xweser, çi encumena niştimanî ya jî çi ew konferansa 26 Nîsanê beramber ya çi ewkê wan heye, gotinê wan heye, çi dibêjin? Beramberî vê perlemana Sûrî encumena gel a çê dibe? Evet, va va ku dixwazin dixwazin hilbijartin bikin, dixwazin 150 kes nîşan kirine. Aliya aliya pê çê dibe cê nerazîbûnê helbet ne li ser bingehê ne aliya pê çê dibe ne ser bingehên demokratiyê ne şeraketê yê ne wek dibê van mukewînata li tevlî xwe dikin aliya pê çê bibe ya dijî ev hejmara datînin yanî ên wek agahiyê cem e ji parêzgeha Hesekê re ez bêjim belkî heft şexs danîne, heft nûner, şeş in. Sisê Kurd in, sisê Ereb in û yek jî Mesîhî ye ez bêjim belkî. Şeş Ev hejmaraya qet yanî ez bêjim cerîmeyê di heqê miletê Kurd e. Hejmara sisiya yanî em Kurd wek Kurd em di do sisê niş sedî hundirê Sûrî de. Yani werhasil bi resmî bi resmî ne bi resmî ne resmî ne rêveberiya xweser ne jî encûmen helwesta resmî helwesta fermî ya te encûmenê. Belê. Belê. Wek mişterk bû nerazîbûnê û bi rastî jî ez bêjim hinek Bi riya kesnî divê divê hikûmeta demkî de ne di asta a bilind de hinek danûstendin hinek tewasilkirinê dixwazin wek bi encûmenê rin jî kesayet nare ewlî ew jî tevlî vê nûnerê wan hebin di hundirê ne wek ne wek îtar teb'an wek kesayetîn bes ji vêan ji vê îtarê encûmena nîştîmanî. Xwestine tevlî bibin dixwazin ew yanî ev ev kesê di hundirê encûmenê jî ew jî nûnerê wan hebin di hundirê bêjin encûmena gel de dixwazên wilo hene ez bêjim agahiyên wilo li cem me hene lê bersiva xwe nedane ez bêjim ew ne jî ji hejmarê razîne û ne jî bi vî rengê hanî êgo wek dibê wek kesayet. wan dixwazin ez bêjim wê helwesta encûmenê ne erênî be. Lê hîna jî ez nizanim bi rengê fermî ez bêjim hîn nizan rojê bê çi çê dibe yanî ev li cem min e. Helwesta aliyê din ez nizanim ew komîtê wan hene li Şamê ne heger guftugon çêbûbin heger ser vê tiştî axivî bin û ez nizanim bes lê wek agahiyê jî yanî wek hatî gotin birêz Mezlûm Ebdê gotî yanî em divê nebin ya 25 kesa ji herema wek ev nav dikin ew Bakur û Rojhilatê Sûrî. Belê. Ev agahî li cem me hene. Belê. Belê Hîn ne zelal jî, hîn gelek tişt ne zelal in. Hîn di tewrê wek dibê tê kar li ser kirin çêkirina vê encûmena gel. Bes ez dibêjim ev hejmara wilo bi vî rengî û bi vî rengê van em bêjin Kurd wek yanî karkî ez nizanim dîsa jî dibêjim ew eqiliya ne dûrî eqiliya rejîma Behsî çû rejîma Esed. Ew jî nêzîkî wê eqiliyê bi rastî dinerinin li wek mukewinê wek me Kurd wek netewa Kurd em bêjim netewa di diwan in ji em bêjin sê heb yanî wek me dinerin em di do sê sedî ne ji pêka ji rêjeya Sûrî. Belê. Miletê Sûrî. Belê gelekî spas ez bêm ba mêvanê xwe Abdullah. Birêz birêz Abdullah heman pirs ji bo cenabê te. Camêra va ji xwe re meclîsekî çêdikin. Ew kekî hilbijartinê komîtekî hilbijartinê danîne. Ew komîte niha ji bo herêma her yekî du, sê, 20, şeş, heşt kursî danîne û her wiha ji bo Kurda tiştekî ew tune û Kurd jî ne ev lihevhatina 26 Nîsanê ne rêveberiya xweser û ne jî alîkî din tu bertekê tu gotinekî heta niha li ser wî ji aliyê Kurda ve min bi xwe nebîstiye cenabê te bîstiye erênî yan jî neyênî qebûlkirî ya jî neqebûlkirî tu ewkekî heta niha daxuyaniyekî beyanekî ewkekî ser vî mijarî ji aliyê Kurda ve heye yan na eger heye çi ye eger tune çima tune? Ha berê ez li ser mesela Encûmena Gel Meclis Şe'b bisekinim ez îşarete xalekê bikim. Heta niha gavên hikûmeta Şamê di derheqê deverên Kurdî de, deverên Kurdistana Sûriyê de peywendî wek wek cîranan e, ne wek beşek ji Sûriya ye. Niha çiqas biryar derketine li ser asta niştimanî sebaret bi dezgehên girêdayî opozîsyona Sûrî a berê, deverên di bin desthilata opozîsyonê de çi li bakurê Helebê, li Idlibê, li Cerablusê, li wa dermerana bi rengekî wan re danûstandin çêbû, hatin qebûlkirin ew dezgehna, heta zanîngeh hatin qebûlkirin, yanî şer'iyet hate dan ji bo belgenameyên wan, ji bo şehade û wesîqeyên wan, her tiştê wan hatin qebûlkirin. Tenê ê Kurdî nehatine qebûlkirin. Niha ew zanîngehê ku di deverên nav lê dikin di bin desthilatiya rêveberiya xweser de îtîraf bi wan nebûye heta niha. Çi dezgeh, çi belgename, çi wesîqe û çi wek divê tiştê ku fermî di hindir muesesatên îdara zetî de çêdibin li Şamê nehatine qebûlkirin. Heta niha îtîraf pê nebûye. Ev jî baweriya min de li hêviya lihevkirinekê ye, rêkeftinekê di neqeba yan navmêna Şamê û Qesedê de yan wextê em bêjin şanda îdara zetî de. Heger lihevkirin bibe yanî di hindirê wan danûstandinan de li ser va meselana wê sekin çêbibe û ew heft heşt xalên ku di navbêna Şer'û û Ebdî de di dehê Azarê de li hev hatin li ser çêbû. Her yek ji wana yanî di mecalekê ji vana behs dike û giftûgoyek fereh li ser tê xwestin û divê bibe heta ku em bigên encam ne ji bo va meselina. Ev wilo sekinî ye. Heta niha ne tenê bi Kurda re bi pêkhateyan re yanî bi gelemperî di hindir Sûriyê de Danûstandin nabe wek pêkhate. Yanî în ew rêkeftinek niştimanî çênebûye, ew eqdekî niştimanî çênebûye ku bêjin ev Sûriya Sûriyakî pir reng e û pir netew e û pir ol e, ev çênebûye. Heta îro hikûmeta Şamê wek yek reng, wek Sûriyake di menzûrê Be'siyan de çawa lê dihat niherandin bi wî menzûrî ye. Navê wê ma Cumhuriya Erebî Sûrî lê tê niherandin wek dewletek Ereb û hemî xîtab wek berê û jê zêdetir hîcar kerasekî îslamî jî hate ser. Nisbetî Meclis Şe'b niha ew tertîba ku çêbûyî yanî ew belakirina kursiyan li ser Meclis Şe'b ew 150 li ser esasê parêzgehan in, ne li ser esasê pêkhateyan in. Yanî negotine para Kurdan çend e yan para Durziya çend e yan par ne vî rengî ye. Para Helebê çiqas e û para Şamê çiqas e û a Himsê wek berê. Yanî ew qanûna Meclis Şe'b a di wexta Esed de wek wê tê meşandine. Yanî belavkirina kursiyên vê meclisê vê encûmenê ser esasê parêzgehan tê meşandine. Ev jî ji xwe mişkile ne tenê di vir de ye, eva beşek ji mişkilê. Mişkile di hîcar di mentiqê ku pê ev meclis tê sazkirine. Heta ne wek mentiqê Be'se jî, ev mentiqê îslamî ku belkî we bihîstibe ji di wexta dewleta xîlafa de di a Umewiyan wa de digotin meclis el hel wel eqd. Yanî ev meclisekî ne xwedî biryar e, ev meclisekî wek belkî şêwir pê bibe, belkî şûra be wek dibêjin. Bes biryar ne a meclisî ye, ne a vî meclisî ye û ev meclis nayê hilbijartin jî. Ev navê hilbijartinê şaş e lê were kirin. Ji xwe di biryarê de jî hatiye hem di ragihandina destûrî de û hem piştre di biryara teşkîla wê komîtê de jî hatiye ku Şera serokê vê dewletê ew sê yek ji sê em bêjin sê yek ji vê encûmanê bi nav dike tayîn dike û ew du tiltê mayî jî dîsa hêcar dîsa ew reîsa ew seroka komîteyekê saz dike û ew komîte dadikeve parêzgehan xelkê xelkên ku ew nas dikin û ew nêzîkî xwe dibînin û ew ji xwe re wek xwe dibînin wê wa xelkan kom bikin li cihekî rûniştin bidin û ji nav wan hindekan derxin û bêjin hûn endamên vî meclisî ne. Dîsa bû teîn, bû binavkirin, nema întîxab û nema hilbijartin. Ev meclis wextê bi vî şeklî were sazkirin, were bihevxistin, ev meclisa wê bê biryar be, wê girêdayî bi bi silta cîbcîkar be, yanî silta teşrîî bibe tabe ji silta tenfîzî re. Û ev jî di çêkirina dewletên pêşketî de û dewletên hedîs de yanî vî şeklî nayê qebûlkirin, yanî nav lê nabe dewleta qanûn. Û tu bêjî dewleta qanûn divê tu yanî desthilat ji hevdu cida bin, divê tedexule hevdu nekin, yanî îhtîram, rêzgirtin li serbixwebûna her desthelatekê hebe û bi taybetî a qedaî û a teşrîî jî. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî ez tême ba te. Dixwazim heman pirsê ji cenabê te bipirsim. Wek me got ji xwe re komîtekî çêkiriye, serokekî daniye ser komîtê û diyar kiriye ji kîje herêmê çend kes wek ew danîne ji bo hilbijartinê. Wextê min yeko yeko hesab kir bi giştî 96 kes in. Bi giştî ew reqemê ku ew dane 96 kes in. Min hêjmar hemiyan hal ba min in. Û elbet Go ne sed in. Sed Na na ne na. Ê ku me hêjmartiye 96 in. Tamam çar heb yê şer'an ew jî. Lîsta ku li ba min e tê de 96 kes in. Lê bi rastî merî ji xwe re rûniştiye û dewleta xwe çêdike, dewleta xwe ava dike, parlamentoya xwe çêdike, meclîsa xwe çêdike û niha jî dixwaze biçe hilbijartinê. Ji bo wî jî sîstema xwe jî datîne, dibe 50 kes ez ê tayîn bikim û piştî wî jî êdinê jî êdî bi rêya hilbijartinê be wek cenabê Abdullah jî diyar kir ew jî dê çawa werine hilbijartin çê bibe çê nebe bi çi awayî be ew jî diyar nîne niha. Lê ve ji xwe re çê dike lê ji aliyê me Kurda ve heta niha ji wê rojê heta niha bertekekî ya jî nêrînekî ya jî beyanekî daxuyaniyekî ku bi rastî meriv bikaribe li ser biaxife me nedît. Eger te dîtbe. Cem te yê cem kek Abdullahê. Cem kek Abdullah bû ez bawer dikim. Belê. Îca îca ne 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 encümen ne rêveberiya xweser ne jî ev şanda ku ew kî 26 Nîsanê ku me hemî aliyê xwe yê siyasî teslîmê wan kiriye û ne jî ji wê dengekî dertê û pêkhateyên din jî hindik in, feqîr in ya jî nikarin belkî wana dengê xwe derdixin lê ê me heta niha min tiştekî nebîstiye. Eger li ba te tiştek hebe ji bo temaşevanê me ji bo bînerê me behs bikî dê baş be. Belê spas kek Mîrza bi rastî tiştekî gelekî balkêş e mesela Ayroro got ne hilbijartin wê perlemanekê li dar xin li Sûrî bi navê perlemana katî an jî heta dibêjin rejîma hilbijartina katî. Di hundirê vê komîta hatî destnîşankirin hevalek min heye jin e navê Henan Belxî ye berê sefîra koalîsyona opozisyonê bû li vir li Nerwêc wek kulturek wê hebû yanî ofîsek wa hebû ew balyozxane bû yanî di wir de û ez jî cîgerê wê bû. Îro ro têkiliya min û wê gelek heye di vê meseleyê de min behsa vê mesela perlemanê kir wê çi ringî be. Ew dibêjin yanî em dewleta xwe wek te jî anî ziman em dewleta xwe vedikin. Îro ro me me kongerek netewî çêkiriye. Me destûrek katî daniye, me hikûmetek çêkirî, îro em ê perlemanekê çêkin. Kî qebûl dike têke bi me de gelekî baş û qebûl nekin jî bela we got bêjin we got serê xwe li dîwara xin. Lê belê bên yanî bi rastî jî mesela ew dabeşkirina va kesê parlamenter li gor parêzgeha min jî wek te min hesabek baş li ber mamosteyê matematîkê min dijî. Yanî îro wexta sîça şeş kes tayîn kirinin eger Çendî Kurd yanî eger bihêz bin karin çar kesa ji eslê şeş kesa yek Ereb û yek Mesîhî be. Li Helebê jî mesela 20 heb anînin karin çar Kurda li wir heger ji Efrînê bin an yek di do ji Kobaniyê bin têxin nav xwe de. Yanî heger hejmara û Kurdê Şamê belkî yekî hilbijêrin, Kurdê Reqa yekî hilbijêrin, heger Kurdê Hema yekî hilbijêrin. Hemî zek hev de Kek Mîrza dibin deh hejmar, deh endam. Deh endam ji eslê 150 endamî, yanî şera ji eger yekî dua bên bela 12 endam bin. 12 endamê Kurd ji eslê 150 yanî heger em bêjin wek prosent nage prosent nage heft heşt prosenta. Lê belê em wek Kurd li hundirê Sûriye em dibêjin em 15 prosent. 15 sal dê Yani ev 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 hejmartina ha divê bala me Kurda de be. Yek mamoste mamoste di vir de ya girêk ew kesên ku tu bi cenabê te behs dike wek Kurd tê de gelo gelo wek Kurd wek ew kekî ji aliyê ew kê netewî ve destnîşan kirine dixine wê derê ya jî bi serê xwe şexsiyetekî ewana dibêjin were bikeviyê were bikeviyê giringî di wê de ye. Bêguman li vir li vir tevgera siyasî Kurdî ya Kurdistana Rojava gerek karekî baş bikin. Îro ro em bivin nebin em ne opozisyonê li dijî rejîma şer'ê. Di gel go şer'e gelekî bi Kurda naner bi çavekî netew. Ew dibêjin hûn welatperwer in. Hûn karin mafekî xwe bi dest bixin, mafê zimanê xwe, çanda xwe, kultura xwe û wekî di jî hûn jî wek wetandaş in wek hemî kesên dîtir. Hûn karin têkin perleman de bi navê teka teka wek Selman jî anî ziman lê belê ne wek wek hêzekî siyasî mezin. Dîsa jî ez dibêjim yanî Kurd gelek firset winda kirinin. Yani bivê nevên îro hikûmet mezin gotin ev şer xelas ev hikûmeta hayê ew bi çi karî bike em li gel wîn in û wekî di jî di nav di kevana de divê mafên kêmnetewan li hundirê Sûrî pêk were. Ev firset heye. Yani gerek siyaseta me tevgera siyasî Kurdî xwe şik raweste ji kerema te re. Eger bixwaze bi rastî bibe beşek ji vê hikûmetê nikar îro nikar nerîna opozisyonê daye alîkî. Demek divê em têkevin va prosesê û em nêzîkî vê hikûmetê bibin ka hizirê we bi çi rengî hizir dikin. Hege me ev hilbijartin yani em ketin hundirê wê de ne hilbijartinê lê belê tayînê jî dîsa jî îro rov komît wê hemî parêzgeha bigerin. Xwe bigîn vê komîtê em îro ro Kurd netewa di duwanin û bivê nevên divê li herêmê Kurdî kesên Kurd yê pêşî bin gotê ke vê parlamentêrê de wekî dî Kurdê me li Şamê li Hemayê li Reqayê divê ew jî mafê we bê misewgerkirin. Yanî heger 15 20 kes Kurd derbasî vê perlemanê bibin ev bêjin digel ku Abdullah bêhêvî jê dîsa jî Kurd divê her tim xwe biçespînin di hundirê vê prosesê de. Yani ev gumana min e. Dibe goşa jî bim lê belê gerek tevgera siyasî ser vê meselê gelekî rawestê. Heger nekeve vê prosesê de dîsa wê wa piştguh bikin û tu mafê wa nadin wa wê bê we xwe nexistî vê meselê de karin dîsa ereba hilbijêrin karin yekî dido Kurd ev ê wek dibêjin lawazin di hundirê xwe dixwazin berjewendiyên xwe yê taybet û şexsî derbas kin karin ew derbas kin ji ber ji hevalkê min xwestibûn gotibû wer eger tu bixwaze em ê te têxin vê parlemana nû de. Ji war gotibû tevgerek siyasî Kurdî heyî gerek hûn wa têxinê ez ne bitirkî hazirim ku zana têkim vê meselê de. Yani heta ev hevala me Henan el Belxî ya ku îro di komîtê de belkî seroka wê jî dibe cîgerê seroka wê gotiye tu bixwaze ez karim te jî têxêne. Yani ew xuyayê mesela dilxwazî an jî kesên nasin ji aliyê wa ve kesên ku xwe dibînin nêzîkî wa karin wa derbasî vê perlemanê bikin. Lê belê tevgera me ya siyasî Kurdî gerek ser vê gelekî raweste çi Encûmena Niştimanî Kurdî be çi hevalê yê penê PNK be li ser vê rawestin û xwendinekê kûr li ser vê meselê bisekinin. Eger nesekin wê ev firset jî destê we here, kar vê firsetê binirxînin çendî berjewendiyê we baş e li gor netewa Kurd û çendî ne baş e. Hege ne baş bû bela dev jê berdin. Hege baş bû kêmanî divê kesê ku têkeve vê perlemanê kêmanî siyasetmedar bin û netewperwer bin. Belê kek. Tu zanî mamoste ev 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 bernama ha çi tîne bîra min. Pêkhatina dewleta Tirkiyê de di parlemana ewilê de bi cilê Kurdî Kurda tayîn kirin xistine wê meclîsa ewilê û piştî ku îşê xwe temam kirin hemiya ji wê avêtin hineka darve kirin hineka jî winda kirin tev çû ev sîstem ev sîstem bi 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 boçûna min ana şer'a dixwaze ya ji hikûmeta katî li li ewkê dixwaze wî sîstemî bi wî away li li Sûriyê jî pêk bîne lê divê divê Kurd hem rêveberiya xweser hem encumena niştimanê hemê aliyên siyasî yên Kurdistanê vî yekî qebûl nekin û parlemanê xwe ya jî ewkê xwe bi xwe tayîn bikin, nîsbeta xwe bi xwe tayîn bikin û zor daynin ser eger na bêjin em nakevin. Tişkî dî heye kek Mirza yanî ew alternatîvek dî jî heye rast xebera te yanî Kurd divê bihêz bin. Îro ro wexta hikûmeta şerع daxwazê Kurda pêk neyne karin em li herêmê xwe yê Kurdî em perlemanekê li dar xin bi xwe xwe bi xwe em va pêkhatiyên nav me de Ereb bin Mesîhî bin em wa ji têxin nav xwe de yanî 90 sedî Kurd bin 10 prosentê dî Ereb û Mesîhî bin em perlemanekê taybetmendiya wê li herêmê Kurdî çê bikin ev karê wek reaksiyonekê ji Kurda karibe bê kirin. Digel ku min ev jina ku di hundirê vê komîtê min gelek tişt munaqeşa wê kir, min danûstandin pê kir. Min gotê berî hetşê qanûnan întîxabatê ya hilbijartinê cemel Sûrî tune. Îro ro nîvê miletê Sûrî ji dervî welat e. Îro ro hemû nifûsên daîreyê nifûsa li hemû bajarên bajarên Sûrî tune nin. Hejmar tune yê. Yani bi çi rengî tê vê perlemanê li dar xe? Wê got mesela wek got yani kesê naskirî kesê berbiçavê têkevê yê. Yani ev û ya duwa mesela yani li ser va kesa rawestin ev kesê ku ew ê wa hilbijêrin. Çendî temsîla millet dikin. Yani gelek gelek tişt min munaqeşe wê kir xuyayî xelas wa biryara xwedayî wê bi vî rengî ev perleman li dar keve. Dîsa ez dubare dikim gotina xwe. Biborî. Divê tevgera siyasî Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê li xwe rûnê rawestê binere çendî başî jê re got têkeve vê prosesê û çendî nebaşî têkeve vê prosesê û biryara xwe bide bi rengekî zelal, wadih û beyanekê pê derxe û bişîne hikûmeta şer'ê re em karin beşdar bibin bi va şirûta. Em karin beşdar nebin ji ber ev ne baş e ji bo me em ê perlemana xwe li dar xin. Yani ez hertim vê dibikin nimûne biborîn bes ez ê tenê bêjim. Yani li Nerwêc grûpek heye jê bê Samere belkî we jî pê bihîstî. 50,000 kes in. 50,000 kes ji eslê 5 milyon nîva ji eslê wetandaşiyê Nerwêc. Ew 50,000 kes perlemanek taybet ji xwe çêkirine li jor taban bi rêza hikûmetê û 50 kes kirine perlementêr li cem xwe û ew îdara herêma xwe dikin. Yani mesela bêjin la merkezî. Yani eynî wilo. Divê em Kurd jî bi vê mantiqî hizir bikin. Em Kurd çend in? 3 milyon in, 4 milyon in li Sûrî. Ê perlemana me yê taybet hebe. Em ê tabê hikûmeta hikûmeta. Şamê bin bi rengekî îndîrekt û tewa dibe mesela. Divê Kurdê me hem ser hemî hawa bixebitin gelek alternatîf jî cem wan. Belê kaka. Belê gelekî spas. Hemî hemî kar dikeve aliyê aliyê Encumena Niştimanî û aliyê Rêveberiya Xweser dikeve ser ew pêkhateya 26ê Nîsanê û partiyên din siyasî divê rêkî bibînin wek cenabê te jî got dibê kesê xwe bi xwe destnîşan bikin û posenta xwe jî hêjmara xwe jî li gor nifûsa li nifûsa giştî tayîn bikin û li gor wî li gor herêmê xwe jî bi xwe destnîşan bikin û em eger tiştekî din tune be ji aliyê mêvanê me ve ku lê zêde bikin em derbas dibin. Wallahi pirsek dîsa kek Xelîl Ebdulqadir ji bo xwişka Selma pirsiyê dibe لأن العزيزة سلمى تتحدث وهي في الداخل ji ber ku Selma li hundirê welat û ew diaxive لديه شعور بأنها لديها حصة سؤال عميق لا تود البوح به يعني تشتكي هي hundirê wê de naxwaze bêje أو لأنها لا تريد أن تترك لنا لتد المشاهدين شورا باليأس مما يحصل. Yani ew naxwaze mesela tiştekî ji va temaşevanan wilo wa dilê wa bêşîne û tiştê dilê xwe Ne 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 ku temaşevana bêşîne ew ê ew ê tiştê ku ew hîs kiriye min xwe na na birêz Selma xan ew mamosta Abdulkadir bes ka çawa bû çi dixwaze bersiva çi bidim Ka dengê min girtî. Ez ê tişt ez bi rastî ji bo wext jî min nexwest eynî pirsê mamosta Mîrza kir bes ez ênkî telîq bikim bi kurdî. Bi rastî belkî hinkî nerîna min cuda bi ji nerîna Encûmena Niştîmanî Kurdî de. Îro ev perlement wê li dar keve belkî ji doh di heya tesrîhatê mebûsê Amerîkî Sûrî Tom Barak wek namakê didê dibêje aliyê fermî em pê re bidin û bistînin ew ew Şam ew Dîmeşqe. Yani ê ê belkî me wegişa jî dî evaya nama gelkî xurt e. Bi rastî em Kurd em bifikirin em ya reş ya spî ya wek me bi wek em dixwazin wek em tenas kir em ê mehrûm bin ji her tiştî. Bi rastî ragandina destûrî derbas bû, hikûmeta muweqet hat destnîşankirin. Îro ev tiştana bi rê bidirin fi'len jî ku em xwe nebînin şirîk û em bere em bi dû mafê xwe de em xwe nebînin şirîk em bende bin hîna em ji hev re em wek ji 57 de em measiyê xwe û em mezlûmiya li ser Kurda ji hev re bêjin di civatê xwe yê hizbî de û di guftugoyê di navbera em ê tişkî bi ser nexînin. Ez dibêjim divê tevgera siyasî Kurdî baş ser vê yekê bisekin wek mamosta Ebdulbaqî te got divê nerînek wilo vekirî fire Kurd felen xwe bikin şirîk ne yanî ne wek gew hikûmetan ha me dixwaze û destnîşan bike divê em hebin em mewcûd bin talema em bêjin em netewa didwan Sûrî de divê em wê netewê felen jî ispat bikin em hebin. Yani ya wela ez ya zê tine bim divê hundirê ez bêjim bera qe yani bera nûnerê me re hebin hundirê vê encûmenê de bera guftugo li ser vê yekê bê kirin bera hejmar li ser hejmarê bera yani ez bêjim belkî Kurdek Kurdek cîkî perlemente biaxive bi navê Kurda ve ji me re wek dibê. Di rojê bê de ez bêjim wê derfet nîye, wê guhertin çê bibin, wê ev hikûmeta demkî ekîd wek dibê, wê wilo nemîne. Yanî siyaset timî di guhertinê de ye. Ê min nerîna min de ez bêjim divê Kurd li vê yekê baş bisekin, tevgera siyasî tevlî ku bêjin ev lihevkirina a muşterek çêbûyî navê tevgera siyasî li danîn ber çavê xwe bes divê di van guhertinê çêdibin, li van mewaqifê dewletê zilhêz ji vê hikûmetê divê vê jî berû bi çavê xwe dibînin û divê pîvan jî em bêjin bercewendiyê miletê Kurd bê. Kurd e bê wê bike. Eynî ev tevgera siyasî bercewendî di Kurd e bê wê bike. Ne jî bêje wek min got ya reş ya spî ya wek me bê ya em qebûl nakin ya em ji xwe re wek dibê ji hev re bêjin eva ya ez bêjim wê ne têkeve xizmeta doza miletê me. Baş e gelekî spas. Birêz Abdullah tu yê tiştekî bêjî? Eger ne em derbas bin. Kerem ke. Meclis Şe'b û Encumena Gel de yanî heger bingeha destûrî û yasayî bi vî rengî bê ti fêde tê de tune ne Kurd beşek bin ji vê meclisê 10% bin yan 20% bin ku çi bê yanî biryar tu nikanî tesîrê li biryarê bikî. Yanî di baweriya me de madam Kurdan li hev kirî û şanda xwe jî çêkirine heta rêkeftinek niştimanî li ser mesela Kurdî û li ser doza Kurdî çê nebe ti berjewendiya Kurdan tune ye ku bi rengekî tekane yan herin ji xwe re bibin beşek ji van dezgehên ku îro li Şamê têne çêkirin li ser esasekî ku tu tiştekî ne Kurdan û ne xeyrî Kurdan tê de tune ye. Belê, gelekî spas. Em vî Kek Mîrza, Kek Mîrza ev tiştekî hevalkî heye, tiştekî balkêş dibêje Mihemed Zêto. Dibêje heger Kurd bi vê meselê qebûl kir ketin bê perlemana eva bêjin ya hikûmeta şer e wê çaxê nenavendî û danasîna yanî Kurda bi Kurda ve ew nema dimîne. Yanî wê demê maneta Kurd xelas gotine ev hikûmeta şer ew ya fermî ye û em ê qebûl bikin bi hemî tiştê got çê dibe. Bi rastî jî ev jî nerînek, nerîn in. Yanî gerek tevgera siyasî Kurdî dîsa gotina xwe dubare dikin. Li hev dû rûnin vê meselê xweşik binirxînin ka em ê li gel vê prosesê bin an na. Heger na divê alternatîvekê ji xwe re bibînin. Ana eger eger li Anekê serbixwe ji bo Kurdên li dar xwe. Çawa? Belê. Ku li gel vî prosesî bin jî dibê dibê prosesekî wan bi xwe jî hebe ku bi wî prosesî li gel wana bibin. Eger na bi awakî din tu fayda wî nîne. Belê divê her tim alternatîf li cem Kurda hebe. Heger ev nebû plan A çê çê nebû plan B, plan B çê nebû plan C. Yani her tim plana ji xwe deynin ji ber ku karê we baş bimeş. Belê gelekî spas. Em derbazê xala xwe sêya bin. Belê ene kesê birêya xwe li Şamê vedike. Ser xêrê be em bêjin. Em ê bêjin ser xêrê be îşallah ji me re dêbkêrê me bê. Selma bipirse. Ez ê ji Selma ji birêz Selma bipirs Selma xan bipirsim ka Ene kese va bîroya xwe li Şamê vedike, em bêjin ser xêrê be, lê bernama ene kesê li Şamê çi ye, bernama wî çi ye, ji bo çi çewê dixwaze çi bike li wê. Belê. Ez bêjim berî çend rojî nêzîk ofîsa xwe Encumena Niştimanî Kurdî bi rengê fermî li paytexta Sûrî Şamê vekir. Ez bêjim gaveke erênî ye û gaveke pîroz e û ji xwe divê wilo be û divê em vekirî bin. Îro Şam paytexta Sûrî ye. Em wek Kurd, wek netewa didwan e, em şirîkê vî welatî ne, divê em li her ciyê. Eger tu ji min bipirse ez ê nebêjim bera wek darê encûmenê lê ez bêjim bera her rêxistin û her partî û her em bêjin yekîtiyên nivîskar û rewşenbîna her yek ofîsa wî heba ne li tenê li paytexta Şamê lê li her bajarekî ji bajarê Sûrî. Îro Kurdê me li tevayî Sûrî ne, ne tenê em bêjin li herêmê me de ne. Hejmarek baş li Şamê ne, li Hema ne, li Ladiqiyê ne. Ji xwe Heleb wek dibê hejmara baş lê ye. Gavek pîroz e, ez bêjim ji xwe divê wilo bi yanî nizanim. Pirsa te û ji bo çi vekiriye divê em vekirî bin li ser Şamê. Elbet dibê dibêjim dê li wê çi ez dibêjim dê diplomasî tune bin em ê em ê em ê nikaribin ji xwe em em guftugoya bikin em li ser masakê rûnên em mafê xwe bixwazin ji xwe dibêjim divê wilo bi gavek pîroz e. Baş em ê jî em ê jî em ê jî bêjin ser xêrê be lê wek Şivan Perwer digot Şam şekir e lê Kurdistan şirîntir e em ê bizvirin ka ka ene kese dê li Şamê dê li Şamê şekirê Kurdistanê çawa bi wan bide qebûlkirin em li hêviya wî bin ez ê biçim ba birêz Ebdullah ka ew çawa dibîne vî ewkî û çi hêvî heye ji ene kesê ku li Şamê çi bike. Helbet baş e gavek hêja ye û pîroz be bes ê min wek di pirsê min ê yanî wek dibê fenî hebûn li ser vê meselê niha wexta ev hikûmeta nuh hate çêkirin berî wê yanî biryarek hate standin ji qîbelê Ehmed Şer'a de derket. Gotin me Partiya Be'es û partiyên Cebha Pêşberû yanî Hizb Şûî wana me gişt hel kirin, biryarek wisa derket û a duwam çi laşên şoreşgerî ecsamên sewrî giş hatin helkirin. Îcar te dî ku ev çêbû nema îtîlaf hacet jê re û ne ecsamê ku ji bo di qonaxa şoreşê de hatine sazkirin hatin helkirin. Û di ragihandina destûrî de jî hatiye yanî wek ku yani tiştekî wek partî bi vî rengî xwe niha ku karê xwe dikine jî yanî çavê xwe jê dana halêkiye bes ew danpêdanek îtîrafek fermî bi tu partiyên siyasî tune ye. Yani dema ev hikûmeta Kurdan û xeyrî Kurdan jî pêşwezî kesekî dike wek kes, wek kesayetî ne wek partî. Niha ene kesê li Şamê yanî ez yanî tirsa min e siba ji wan re muşkîlak yasayî çêbibe ji ber ku yanî mesela terxîsê û mesela qanûn ehzab hîn tune ye û di ragihandina destûrî de jî heye û em ê piştî ku yasayek ji bo partiyan werê danîn di wir de em ê zanibin çawa partî çêdibin û çawa ruxset têne dan. Ev mesela hîn em li bendê ne yanî em di haleke em dibêjin wek divê dalqandî muelleqin em nizanin yanî yasayî wê çawa yek gavekê raneye. Baş e gavek pîroz e û ser xêrê be bes hîn hîn pirsên gelek pirsên yasayî û fenî li dorê hene ez bawer dikim heta li cem wan jî yanî ne aşkere ye yanî bersivek aşkere jê re tune ye. Lê derfeteke ji bo karekî bikin paytexta Sûriye yanî hêvî dikim serkeftî bin. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqi ez karim ez karim hema wilo çend gotina derbarê vê mijarê de. Kerem ke. Serdema Be's û nîzama Beşar el Esed de ser em bêjin 56 salî ji xwe partiyên siyasî Kurdî qedexe di bin zilmê de her tişt nikarîbû bikin. Îro ro guhertin li Sûrî çêbûn ew derfet çêbûye. Ez bêjim belkî em hene wek partî wek îtar wek kurd wek em karê xwe dikin rêxistinê xwe kesî ji me re negotî yanî wa bîroya xwe encûmenê vekirî kesî ji wan negotî kesî ji wan nizanim her ji wan bêjin wele ka hûnê hûnê werin nehêlem yanî ez nizanim pirsa mamosta Abdallah yanî tala ma ana wek ew derfet heyî û kesî wextê hat li deriyê ofîsê xistin û nehiştin û biryar bû fermiyê û qanûna hizab derket lê derneketî tiştek niha tişt derneketî ji xwe wextê bû wek dibê derket û wê li ser her kesî û çaxî wê tişt zelal bibin wê helwestek hebe ji kesê jî û ji her hizb jî û ji hemû rêxistinan jî lê niha ana derfet heye ez bêjim belkî em em îja van tiştê van ferediyata li pişt xwe bihêlin a baş ew em wek niha hene mewcûd in em çi karî bikin li kîjan bajarî hundirê Sûrî de cê me hebe em nav xelkê xwe bin em nav miletê Sûrî em têkiliya pêkhateyê din re bikin wê gelkî baş bi di vê demê de eger bêjin ser îtîraf û hîn heya niha hikûmeta demkî bi serperiştiya şera ji dewletê dinyayê gişî jî ve hîn nexuyayî hîn ew heya dawî ew şer'iyeta ku di rehetiyê hîn dibêjin bin çavdêriyê de ye. Lê ez dixwest vê bêjim. Belê gelek spas mamosta Elbaqî. Pirsa min elbet partiyekî ya jî hêzekî siyasî hem li li hemî derekî ku derfeta wî hebe pêwîst e bîroyê xwe, dezgehê xwe, saziyê xwe li wê pêk bîne û li gor bîr û boçûnê xwe, li gor şîrova ku dinyayê şîrove dike li wê karê xwe bike. Em hêvî dikin ku ENKS jî li Şamê ku ku heta niha li li nav ew ke rêveberiya xwe ser çend ciya vedikirin nedihiştin qedexe bû serê wan jî şikest xaniyê wan jî şewitî lê a niha diçin li Şamê vedikin em dibêjin pîroz be lê daxwazê me ji ENKSê ji Şamê çi li Şamê çi ye? Ez dixwazim bira bira ENKS'yî wî bizanbin ku daxwazê gelê Kurd ji ENKS'ê eva ye ku li Şamê pêk bîne. Kerem kî. Belê. Belê spas kak Mêrza. Bê guman yani ev biryara hatî stendin biryarek rast e. Divê ti carî yek dûrî navçeyê an jî paytextê nekeve ji ber mesela kêşa Kurdî di wir tê çareserkirin. Her wekî dî jî divê yek nêzîkî va balyozxaneyê Ewropî bin her tim kê yanî mesela netewî an jî mesela netewî û her wekî mesela niştimanî her tim raportê xwe pêşkêş bike û ev hikûmet bi vî rengî kar dike mafê me yê netewî tune an jî nayê derfet ji me re nayê danîn. Her wekî îro Thomas Barak li Şamê ye, yanî gelek piraniya cara li Şamê ye, gerek Kurd xwe bigihînin wî dîrekt ji ber biryara sereke li hundirê Sûriya destê Emrîkan e de ye. Eger Thomas Barak bi alî ENKS'ê çû an jî bi alî Kurda bi gelemperî çû û li wa guhdar kir, wê tiştekî gelekî bi dest bê bi dest xistin. Lê bi û heta wekî din jî ev hêzên di hundirê Sûriya de ev kesên niştimanperwer yanî gerek têkilî hebe her tim di navbera Kurda û Ereba de li wir da ku karibin bandorekê li hikûmeta şera bikin û ewa hizrê ku ew pê hizir dike û bibe dewletek wek dewleta Xelîcî yanî bes hikm şûra hebe meclis şûra jê dibêjin perlemanek bes ji bo şûretê bo guftugoyê û partî mesela siyasî tê tune be û mesela partiya tê tune be ew divê neyê qebûlkirin. Divê hemî partiyên siyasî ser vî karî ser vî hawî kar bikin. Mesela hebûna mekteba ENKSê, bîro ofîsa ENKSê îro li Şamê ez ez bawerim berî du meha an sê meha derfetek hat dan ku komele û çi saziyên henin karin derfeta waheyî ji xwe re vekin. Bi kêmasî ev saziyên sivî civaka sivîl yanî karin ji xwe re ofîsa vekin li Şamê. Yê min gumana min ew bû wek Kurd, wek Kurd gerek doza wezaretekê bikin ku karibin mesela Kurdî bişopînin. Yanî ji bo wek dibêjin wezara xasa bi şuûnil menatiq el Kurdîye. Yanî wezaretek bes berpirs bo herêmên Kurdî li Sûriya. Gerek doza vê bikin. Yani ne bes konturekê vekin an jî ofîsekê vekin di hundirê Şamê, gerek dozê li hikûmeta şer'e bikin heger hat û guftugo çêbû, gerek wezaretekê taybetmendiya wê wezaretê ji bo herêmên Kurdî li li Sûriye. Mesela em doza Rojavayê Kurdistanê dikin. Demek divê wezaretek hebe li gor wê herêmê yanî bişopîne. Bi rastî jî hebûna wê baş e û me dixwest yanî wexta şanda Kurdî heye gerek yanî ofîsa şanda Kurdî li wir heba. Ji dê mesela an jî PYNKê bi ane karin îdara zatî jî wê berî demekê gotibûn wela ba me ofîsek xwe li Şamê vekiriye. Wexta di sê ofîsê Kurda hebin, belkî başbûnek wê hebû, belkî xerabûnek wê hebe. Xerabûna wê ew e ku yek dengê Kurda nabe yek deng, dibe gelek deng. Yani ev jî mesele heye gerek yek ber bi çav bistîne. Belê kek Mirza. Belê, gelekî spas. Ez bawer dikim em ê vî mijarî jî li dû xwe bihêlin. Tiştek ku zêde em ser biaxivin tune. Em ê biçin xala xwe ku niha hate ser ekranê. Divê çend roj berê nûçeyek derket ku dibêjin Tom Barak wê li gel Mezlûm Ebdî biçin Başûrê Kurdistanê li bi birêz Serokê Parlamentoyê Mesrûr Barzanî re û her wiha Mezlûm Ebdî û Tom Barak êdî di bernama wî de çi heye dê li wê civînekî çêbikin, dê li wê bicivin. Îca hedef çi ye, armanc çi ye, dê li wê çi pêk bê elbet di serê me de gelekî tişt heye. Wek wek hêja birêz Selma Xan behs kir ku Tom Barak dibêje gere HSD û bi hemî awayê xwe bikeve nav hikûmeta katî ê Sûriyê ji bo me resmî ew e lê helbet li wê dê li ser van tişta were axaftin îca ez dixwazim mêvanê min pêşiya min de mêvanê min behsa wan tişta bikin ka bi boçûna wan armanc ya jî hedefa ew kê Tom Barak çi ye ku ku Mezlûm Ebdî bibe wê û li Başûrê Kurdistanê bi berpirsên Başûrê Kurdistanê rûnên mesela Kurda li wê biaxivin lê Tom Barak pêşî de gotina xwe kiriye dibêje gerek Kurd bi hemî away di nav ewkê Sûriyê de cî bigirin eja bi çi awayê cî bigirin em ê binêrin. Birêz Selma Xan. Ka eger li ser viya li Kurdistanê tiştekî tê axaftin, kî çi dibêje kerem ke. Belê. Ez dibêjim ev serdana mebûsê Amerîkî Tom Barak li Herêma Kurdistanê dike û dixwaze hevdîtina bi bi seroketiya Herêma Kurdistanê bike. Ew jî tê girîngiya rola Herêma Kurdistanê di melefê Sûrî de û di melefê Kurdî Sûrî de bi taybet de. Û ji ber wê yekê jî tê gotin ku hevdîtinek bi birêz Mezlûm Ebdê jî hebe wek dibê sê alî be. Ev jî tê xala dikeve wê yekê de ge ez bêjim Amerîka jî û Tirkî jî dixwazin gi vê rêkeftina dehê Adarê têkin warê emelî de. Yanî tevlibûna Qesedê bi rengekî gi nêzîkî gi tevlî vê em bêjin hikûmeta Sûrî bibe tev wek hêzekê ew jî bibe şirîk di vê rêveberiya nû de ez bêjim Tirkî jî lezê dike vê yekê û tehalif jî bi serperiştiya Amerîka vê yekê dixwaze dîsa jî rola Herêma Kurdistanê û seroketiya wê gelekî giring e ez bêjim wek merceyekê ji Kurda re yî jî lê vedigerin û me dîbê çawa ew pêşxeriya birêz cenabê Serok Mesûd Berzanî a ku hişt ke ew konferansê Kurdî li dar keve û yek nerîn û yek helwesta siyasî jê derkeve tê vê watê. Ez bêjim ji ber vê yekê jî heta ev wefdê Kurdî jî texîra wî û ez bêjim reda ku nehatî ji wan re jî ev jî tê divê gava pêşî jî ev tertîbatin bên kirin. Ev jî a yek tevlîbûna ev tifaqîya dehê Adarê bi navbera Şer'ê de û Mezlûm Ebdê de gavna bavêje. Ez bêjim dikeve vî warî de. Belê gelek spas. Birêz Abdullah cenabê te çi çi pêşdîtinê te heye ya jî çi şîrovê te heye li ser viya ku pêşiya ku Tom Barak biçe buara biçe Kurdistanê biçe Başûrê Kurdistanê dîtinê xwe anî ziman ya jî dîtinê Amerîka a resmî anî ziman ku ku dibê HSK ya jî HSD û ya jî Rojavayê Kurdistanê bi giştî di nav ewkê de cî bigirin hikûmeta katî ê Şamê de cî bigirin ya reel wisa dibîne û piştî wî gotinî jî dê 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 Mezlûm Ebdî jî bigire biçe bi Serokê Parlemana Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî bi şehadiya wan ew ê ew ê pêşeroja Rojavayê Kurdistanê bi awakî di binê çend xala de tayîn bikin cenabê te çawa dibîne bûye? Niha bo vê meseleyê berî her tiştî ji bo em deqîq bin Tom Barak wî got divê Qesede yan ev deverên Rêveberiya Xweser tevlî dewleta Sûrî bibin. Yanî dem demij bibin di dewleta Sûrî de negot di hikûmeta Sûrî de yanî negot Qesedê tevlî supaya Sûrî bibe em bêjin cêşî Sûrî na. Yanî tevlî dewleta Sûrî bibe Bi wateya ku bibe beşek ji vê dewletê bi rengekî pê re danûstandin were kirin bi rengekî fermî û yasayî wek beşek ji vê dewletê. Heta niha wek sînorên siyasî wek yasaya navdewletî rast e yanî deverên me Kurdistana Sûriyê beşek ji Sûriya ye tê hesibandin wisa lê danûstandina ku pê re dibe yanî ji layê paytextê de ne wek beşekî ji Sûriye pê re danûstandin tê kirin. Tiştê ku Amerîkî dixwazin Vegerê Sûriye yanî wek yek bingehek yasayî û destûrî li ser were avakirin û Kurd jî beşek bin jî. Îcar tefasîlên wê lihevkirinê û wê yanî ew tertîba ku bibe gelek tiştine din in. Ew jî yanî beşek ji wa tefsîlana elaqê wê bi hevdîtina ku qal dibe wê Tom Barak li Hewlêrê li gel birêz Ebdî û birêz Barzanî re rûnê ye. Serokê Hikûmeta Kurdistanê ev xwe tiştekî nû he. Binêre berê yanî ji bo em zanibin tedexula yanî herêmî û navdewletî berê ku Kurdistana Iraqê destêwerdan di meselê de dikir li ser asta Serok Barzanî bû. Serok Mesûd Barzanî bû. Niha ku dibêjin serokê hikûmetê hinekî yanî. Ne wek teamilek yanî em bêjin li ser esasekî siyasî û zeametek siyasî na, li ser esasekî hikûmî wek hikûmetek wek bi rengekî fermî hindekî ciyawaz e yanî. Mesela Kurdistana Sûrî bi vê wateyê tê hesibandin wek beşek ji muadelak iqlîmî û a dewlî. Ji ber vê şêwra Kurdistana Iraq jî tê standin, hikûmeta Kurdistanê şêwra wan wê tê standin û ev jî tê va wateya ku heger tertîbek çêbibe wê ne tenê tertîbek Sûrî Sûrî be yan Kurdî Sûrî û bi Şamê re be na wê yanî beşek ji wê tertîbê, beşek ji wê rêkeftinê wê herêmî be ye. Yanî Kurdistana Iraq yanî misoger ez dikarim tekîd bikim û beşek ji wê halê ye. Lê ên din ew jî niha hewldan heye. Hûn zanin piştî ku ku ev mentiqe kete şerekî ku taybet navbêna Îsraîl û Îranê de û Îran ji muadela mentiqê hate derxistin, ê niha şerê herêmî bêhtir yanî ew têkoşîn navbêna Tirkiye û Îsraîl de wê were kirine. Niha hewldan hene her yek ji wan layana dixwaze ew bibe beşek ji muadela Sûrî. Îcar beşek ji muadela Sûrî divê pêkhateyên hundirê Sûrî jî yanî beşin ji wê muadelê. Çawa danistandin ji wan bibe, bi wan re bibe ev bi xwe pirseke mezin e. Niha Amerîkî zanin mesela Kurdî li Sûrî bêyî Herêma Kurdistanê nayê çareserkirin û lihevkirin, rêkeftin li gel Şamê ew jî tenê ji Şamê re bêlî çareser nabe. Divê destêwerdanek navdewletî hebe, destêwerdanek herêmî hebe. Hîcar yanî heger ku ku sîra em bêjin têkoşîn pêş da nerê û bi astê leşkerî da nerê, divê rêkeftinek siyasî herêmî hebe, iqlîmî em bêjin. Yanî wek belavkirina paran di hundir deverê de, di hundirê Sûriyê de ne tenê parên yanî berjewendiyên aborî, berjewendiyên siyasî, ên ewlekarî, ên leşkerî gelek beş û biwarên rêkeftinê hene di hundirê Sûriyê de girêdayî ne bi berjewendiyên herêmî de û berjewendiyên navdewletî de. Ji ber vê rola Kurdistana Iraqê di baweriya min de gelekî pêwîst e û ji bo me wek Kurdê Sûriyê jî divê em yanî dest jê bernedin. Divê em yanî wek divê texellî jê nekin. Ev rolek ji bo me baş e. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî ez ê werim ba te Tom Barak pêşiya ku biçe wê wekî mêvanê me jî behs kirin dibêje HSD aliyê siyasî aliyê eskerî bi hemî awayê xwe dibê li gel hikûmeta Sûriyê entegre be. Belê. Îca ev entegre di binê entegrê de gelek tişt heye, meriv dikare gelek tişta jê derxe. Ji bo wî jî em em wisa pêşbîn dikin ku hem Mezlûm Ebdî dê pê re biçin li li Başûrê Kurdistanê bi Serokê Hikûmeta Kurdistanê ku bi xwe gotine dê bi wî re rûnin di di vî meseleyê biaxivin gelo gelo dê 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 bi dîtina te dê çi jê derkeve? Yani ez xwe na tu te ew kekî nakim dimîne li ser daxwazên ku ê me birêz Mesrûr Barzanî û her wiha Mezlûm Ebdî çi qasa dikarin Rojavayê Kurdistana Kurdistanê li rojhilatê siyaseta Amerîka li rojhilatê ku anha dixwazin li siyaseta wan bîne werin Baraq jî dixwaze Kurda li vî siyasetî bîne were îca bi çi awaye em em bibîsin çika çi dibîjî tu. Lê spas kek Mêrza. Bê guman hevala Selma tiştekî balkêş got, bandora Tirkî li ser Thomas Barak yek û li ser hikûmeta şer. Îro ro xuya ye rolek cê xwestine ji Thomas Barak. Ew bi xwe Thomas Barak wexta tê Şamê nikare were herêma Cezîrê an jî Rojavayê Kurdistanê û peyvînekê bi gel Mezlûm Ebdê bike. Wexta were wir wê here cem Elewiya jî wê here cem Durziya jî wê çaxê yanî ew rola wî wek nûnerê Amerîka li wir hinkî beravêtî dibe. Ve ji ber vê ew jê xwe hatî xwestin nû heger tu tiştekî bi Kurdan re guftugoyê bike bela ne hundirê Sûrî de be ji dervî Sûrî. Îro kîja herêm heye ku bandora wê li ser Kurdê Rojava heye herêma Kurdistanê ye. Malbata Berzanî ye. Eger em bêjin Partî Demokratî. Kurdistanê yê Iraq e. Ew karin yanî bandora wa jî li ser hemî Kurdê Sûriye heye, bandora wa di vê dema dawî li ser Mezlûm Ebdê jî çêbûye û bêguman beşê herî mezin bandora we li ser ENKSê heye. Yê min gumana min hege bi rastî jî Thomas Barak çû Herêma Kurdistanê gerek nûnerê ENKSê jî wî bibînin. Yani di rêya hikûmeta Başûr de gerek ew jî wî bibînin di gel Mezlûm Ebdê de yani mesela heger eskerî jî munaqeşe danûstendinê bikin mesela siyasî jî. Yani ez gumanim îro ro wek yani rê mirovekî cihê xwe heye Thomas Barak ê kare wek megler jî bişxule yani wek wesîtekî di navbera herêm hikûmeta şere û Kurda û Tirkiye û her wekî jî bandora hikûmeta Başûrî Kurdistan. Yani kare di nav her çar aliya de karekî baş bike û karê daxwazên miletê Kurd li Rojavayî Kurdistanê di riya Herêma Kurdistanê de bigihîn hikûmeta şer'e. Yani hikûmeta şer'e îro nakokîk heye xuyayê di navbera hikûmeta şer'e û Kurda bi gelemperî Kurdên Rojava û bi taybetî hêzên Sûriyeyê Demokrat HSD an jî Qesed hev nakin. Wê bi çi rengî li hev bikin? Kare di bandora Rojavayê Kurdistan an Başûrê Kurdistanê li wa hebe wê çaxê wê karibin bigihên çareserkirinekê. Bi gumana min gerek Kurdê me yê Rojava hemî daxwazên xwe ji Thomas Barak bikin û ev daxwazên me li Sûriya nin, li Rojavayê Kurdistanê nin ji hikûmeta şer'e gerek va pêk bîrîn. Heger karibe yani tiştekî baş bi dest bixin wê diriya Thomas Barak be û gerek bi hêz di vê meselê binerin heger ev mesele çû serî û dîsa ez gotina xwe dubare bikim gerek nûnerê ENKS Encûmena Niştimanî Kurdî ew jî hazir bi di va civîna de heta lew Thomas Barak nexistî planê xwe de gerek di riya Herêma Kurdistanê de ew jî hazir bibin. Mesela kek Mesrûr Berzanî yani ez bawerim kek Xwedê emrî dirêj bike kek Mesûd Berzanî temenê xwe mezin bûye. Ya di duwa wek Emrîkaner nerînek wa heye hertim rolê didin mirovekî. Yani rola sereke ane re bidin Mesûd Mesrûr Berzanî ji ber xortê genc yani ne temenê xwe ne gelkî mezin e û kar pêşerojê jî demek baş dirêj wê herêmê yani nûnertiya wê herêmê bike û hevalbendê Emrîkaner be. Ji ber vî hevî ew rol danênê. Ti carî kêmasiyan tê nabînin. Yani îro ro çikek Mesrûr be an Mesûd be. Yani bê min qenaeta min nerîna min de eynî eynî ew çîkin bêguman kek Mesûd bana wê baştir ba bê wek deng vedan. Lê belê îro ro rolek Mesrûr Berzanî rolekê gelekî baş dilîze li herêma Kurdistana Başûr. Belê mamoste. Belê gelek spas. Erkim li ser vî meriv dikare nîqaşa zêde bike, tişta zêde bike. Lê ka em binêrin va birêz birêz Xelîl Xalid Qadir dîsa têbiniyekî nivîsandiye. Belê. Gelo pêwîst dike nizam bi erebî nivîsandiye ez tê nagêm lê Mamoste ka Ez karim bi erebî bixwînim. Dibe tişkî ne şartî heye. Ez tê nagêm. Tamam. Dibêje do serokê we şanda Kurdî ji bo diyalogê bi Şamê re yani di zîndana Rêveberiya Xweser de bû. Ji bo helwestên wî yên netewî bûn. Û ji ber ku hûn jî ragihandinek serbixwe in, hûn karin ji mir vê meselê çareser şerove bikin. Yani çawa îro yani serokê serokê şanda Kurdî ji bo diyalogê bi Şamê bike, duh yani duh qezda mebesta wî berî demekê ketibû zîndana Rêveberiya Xweser. Ev mesele çawa li hevdî digunce? Kek Xelîl wela tu ji me çêtir zanê ya ez bawer mesele. Em em bira bira kek Xelîl tiştê kevin farklı bikin. Ez dibêjim bira kek Xelîl bifikire bifikire. Xweştin ev tişt mamoste Abdulkadir. Ez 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 tamam bela Selma. Bira kek bira kek Xelîl bifikire gelo Ehmed Şer'a çawa hate ser bû serokê Sûriyê bira bifikire ku Kurdekî jî ji zindanê dertê tê dikeve nav çiye heyeta ku ku li hev kirine a 26 Nîsanê. Bira wisa bifikire. Belê. Wallah tiştek li cem tune mamoste. Tamam. Xelîl ser serê me bes dixwazim jê bêjim me vana me li pişt xwe hiştin û me ji bîr kirin îca tu diri dubare vedigerîne. Me ev nakokî û ev zikreyatê nexweşî reş me kirine qurbaniya îşele doza miletê xwe mafê miletê xwe em li pişt xwe hiştine. Gelek spas em derbazê xala xwe yê pênca dibin eger bi îzna we. Xala me pênca dibê HSD û hêza ku li şûna wê dê şerê DAIŞ bikin û bê beşdariya hikûmeta Sûriyê yek ev hêz kî ye ji kî tê damezrandin û hem di ciyê HSD de HSD li derva dimîne ew hêz dê şerê DAIŞ'ê bike IŞID'ê bike û hikûmeta Sûriyê jî pê re nîne. Bi rastî hêzekî wisa heye tune ye ez xwe baş nizanim lê ez dixwazim bifikirim bipirsim ji ber ku di nûçeya de di ewkeyê de tiştê wisa derketibûn ez dixwazim hema ji Selma Xan bipirsim ew çi mesele ye. Belê dixwazim bes tişkî bînim ziman yanî ev nûçe hat ragihandinê bi dû dihat nefîkirin bi rastî îro. Dibêjim belkî aliyên hêzên Sûriya Demokrat ewan bi xwe nefîkir got tişkî wilo tune yê û em di karê me yî wek dibê îtiyadî ye em tê dikin tişkî nû tune yê bi rastî. Lê ez bêjim yanî heger tişkî wilo heger kibar wan nefîkirîm nikarin îja bêjim bersivê bêjin ka îja ji bo çi bû. Lê ez dibêjim dîsa jî Amerîka û ji ewilî di tesrîhatê xwe de her dem dibêje hêzê Sûriya Demokratî ew hêza li tenişta me sekinî me hevpeymana em wek bi hevpeymanin me şerê DAIŞ kirî li tenişta hevdû de. Vê yekê dibêje ev jî tekezkirin ser û ev hêzaya dîsa ji bo şerê DAIŞ wê wek dibê li Sûriya bike pêk bîne. Ya dijî êm ez tehlîlek dijî didêm heger nehêle hêzên Sûrî nêzîkî wê bibin ez bêjim belkî ew heya talî baweriya wê bi wê bi wê hêzên eskerîn in fesail in hîna li tevlî wê ertişa Sûrî bûne bi wê baweriya wê heya astekê bi wan nayê. Bi rastî ez dixwazim em ez wilo hinkî cuda yani êm ez cuda dikim navbêna vê vê em bêjin hikûmeta demkî em bêjin Ehmed Şer'a ê tevlî wê vê muessesa em bêjin dewletê temsîl dike û navbera wê Hêza eskerî gihatî teşkîlkirin ji wan kesa gi heta Amerîka bi devê xwe dibêje hejmarek baş ji çekdarên biyanî ne xwedî ew ji bîr nake bi rastî xwedî eqîda kim zanipê ew eqîde çi ye ez bêjim belkî ev jî yek jê heya û niha jî baweriya wê û ji xwe avaya wek dibê em bêjin wek dibê nuqta gelkî giring e bi rastî wextê li ser disekinin yanî berî dema kê anî ziman divê ev hêzana derkevin ji dûrî Sûrî bin bi dû digot divê ev hêzana li tevlî artêşa Sûrî bibin. Yanî tê wê watê ez bêjim naxwazin bela bibin ew dixwazin bêtir jî wan teqwîd bikin ciyekî di û destê wan li ser bi bêtir jî êm ji tehlîla min jêr ji destpêkê jî û dema ev kesana û ev Fesailên çekdarên xwedî vê eqîde hiştin derbasî Sûrî bibin ji bedêla wê muaredê bêjin îxtilaf bêjin muareda Sûrî siyasî ser keza sal diçû mufawedata xwestin evaya nemînin li ser sînor we inema bê wan mijûlî dewletê kin wan mijûlî muessesatê dewletê kin di bin destê wan li ser bi û ji ber ewa tehdîdek bi rastî ji ev kesana ev biyaniyana ev çekdarana ev eqîda han dîsa vegeri sibe here li bêjin li qîtarata û li Ewropa û li Amerîka xwe Gelek spas Selma Xan wexta wextê me hindik maye xilas bikî baş dibe. Ewropî girîngiyek mezin didin van çekdarê xwedî xwedî vê eqîdê bi rastî. E û ez bêjim belkî yanî ew wextê şera şera çi itîfaqiye hatî ne sidfê hatî perwerde. Birêz Selma Birêz Selma wextê me nema. Sîterê nikar wan bikin karê dikin. Belê. Wextê me nema gelek spas. Ez ê ez ê qasê du deqey jî bidime birêz Abdullah bira li ser vî mijarê eger gotinek wê heye bira bêje û em ê bernameyê hêdî hêdî bigirin. Çar deqê me maye. Bes du deqe birêz Abdullah. Yani ev nûçe heger rast be yan ne rast be bes koalîsyona navdewletî li dijî DAIŞ'ê heta niha berdewam e û ew erka wan li dijî terora DAIŞ'ê jî bi dawî nehatiye. Ji ber vê yanî nûçeyek sirûştî ye yanî tebîî ye ku şerê ji nuh de yanî berdewam bike ew şere li dijî DAIŞ'ê ji qîbelî QSD'ê de HSD'ê de û koalîsyona navdewletî. Yani ev cem min ne nûçeyek xerîb e. Bes beşa din jî meselê çima yanî hikûmeta Sûriyê hêzên girêdayî hikûmeta Sûriyê beşek bin ji vê şerî yanî tê de beşdar bikin yan na baweriyê min de hîn hazir ne hazir in ku beşdar bin ne ne ew wek amilê zatî hazir in yanî ew supaya Sûrî bi rengê xwe wek supa hîn nehatiye damezrandine rast e wezaretek berevaniyê çêbûye lê hîn yanî di asta xwe hazirkirinê de ne. Û mesela te jî heye dema ku koalîsyona navdewletî bike biryar ku supaya Sûrî bike beşek ji şerê xwe li dijî DAIŞ'ê divê rahênana wan û meşqnîna wan û çekdarkirina wan jî yanî li xwe bigire. Ev jî biryarek biryarek ferehtir jê re lazim e. Belê me da ku heger şerek li dijî DAIŞ'ê hebe mumkîn e û tê yanî qebûl dibe lê wek berê yanî wek berê di navbêna Esedê û koalîsyona navdewletî. Belê gelekî spas birêz Abdullah Îmam. Mamoste Elbaqî yek deqekî ji bo te heye wekî din zêde em ê bigirin. Eger tiştekî bêjî. Tamam. Zaten ez zêdî deqekê naaxivim. Bi rastî Selma tiştek balkêş got got nefî kirin yani dibêjin ev nûçe ne rast e Hesedê. Bi gumana min ji ber gelek reaksyon çêbû ji xelkê ku çêna bi xortê me bişînin dîsa şerê DAIŞ bikin û li wê Tedmurê an jî li wê Sehrayê li wê beriyê bên kuştin û em bibin dijminê xelkê wir xelkê Ereb. Bela bela hikûmeta şer wî şerî bike. Gumana min jî dîsa jî gotina xwe wek ya Abdullah wek Selma dibêjin ji ber bêbawerî bêbaweriya Amerîkana jî heta îro ro ne bi şer'etê û ne bi hikûmeta şer'etê erê bi devkî dibêjin serek ragihandinê dibêjin ev hikûmeta vê dewletê ye lê belê di hundirê xwe de ew dizanin hemî jî DAIŞî nin hizirê wa radîkal in û tu carî nikarin radîkal DAIŞ DAIŞa bikujin. Ji ber vî hewî wan naxin nav va vê meselê. Gelek belê gelek spas bo her du mêvanê me ku eva du saet e wextê xwe dane me û bi me re ne gelek spasê wan dikin. Gelek spasê mamosta Elbaqî jî dikim her wiha ew jî du saet e û hevala me Newroz ku li pişt perdeya dîsa qehrame dikişîne heta niha ji bo wî jî gelekî spas û her wiha spas ji bo mêvanê me bo beşdarên me temaşevanê me ku eva du saet e bi me re ne. Em hêvî dikin ku em bi mêvanê xwe re carekî din du carê din dîsa em hev bibînin li ser mijara biaxivin heta demekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Şev baş.